Kurd dema Kurd tenê derbas û dûra me girêde. Gelekî spas kek Nasir. Ana derfet ji te re yevîn kerem bik. Spas mamosta Bawemanî. Beriya ku ez peyvanê xwe yî derbas bikim ez dixwazim bi rastî tişkî bêjim. Em li vê derê em sê ne em kar dikin. Bi rastî gelek mêvan hene, gelek talîqat tên, gelek xelk pîroz dikin, gelek gel hemû bi kêfxweş in û em jî bi hebûna we ekîd kêfxweş in. Hûn hemû re cihê rêzê ne ekîd. Em dixwazin navê we yeko yeko bêjin. Bi rastî bi rastî ez dixwazim lê yanî defet nakeve. Ji ber wilo jî ez dixwazim bêjim hûn hemû cihê rêzê ne, em hij we teva dikin, em gelekî kêfxweş in hûn îro bi me re ne. Mêvanê min birêz Hewas Mehmûd e. Ji min nivîsandin mufekir we bahis. Ne ez zanim mufekir bi kurdî çira bêjim û ne bahis. Ji ber wilo jî ez ê bêjim rewşenbîr û nivîskar. Lêkolîner. Çira bêjim. Mamosta Hewas êvar baş. Êvar baş. Sevîdan gotu baş be, rewşa te baş be? Deng baş e îro me ceriban deng ne gelkî. Deng na deng baş e. Dengê te xweş e. Êvara we jî baş û ez pîroz dikim Peyv TV li gel we û li gel xwe û li gel gelî miletê me û rewşenbîra bi taybet û ez dibêjim ino avaya wê ji hêviya me bû. Hêviya me gişa bû û em gelekî bi hewcetî rewşenbîriyê ne yanî bi hewcetî seqafetê ne. Mişkile miletê me gelek îhtîmam siyasetê kir û siyaset jî gelek deriyê çewt û xwar derbas dibe mixabin. Ji ber vê yekê em gelekî bi hewcet in warê seqafî û elam û ragihandin û seqafet her du eleqa bi hevdu girêdayî wextê bi berjewendiyên pera û tiştê wilo girêdayî bi piçkî rola êna zeîf û gelkî rola xwe û bandora xwe nalîze. Bes wextê ku misteqil be û bi serbixwe be bêtir rola xwe dilîze û cihê xwe digire û tesîreke xweşik îcabî li ser miletê me dilîze û we'ya wî. Min dixwast ez bêjim ino ev beramij gelkî beramijin tarîxî hebin ji ber ev nifşê ne cîlê ne xort gelek tiştê tarîxî nizanin meselen carna jî tesadufên meselen îtîfaqiya Lozan nizane bê kengî ye îtîfaqiya Sîfer nizane bê kengî ye yani ev cîlê me meselen kengî bi salek du sal 20 sal 30 sal wê her cîlê ne jî dixwazin em cisrek bin pir bin jê re em biqedimîne jê re ji bo zanibê ew jî bêje bê bê çikan derbas bê warê netewî û ji bo miletê Kurd û ji bo êşa wî na û kêşeya wî na. Gelekî baş e û gelekî xitwak gavek pîrozbahî ye Peyv TV û em dixwazin giftûgo gelekî tê pir bin beramcê ê fikrî, seqafî, siyasî, tarîxî, îctîmaî heta tiştê muneweat jî hebin. Yani êdî qîraa li ser elamey kitêbek me heye teknolojiya û ewleme seqafiyê. Ser mesela ser seqafta sura diştexilin, ser televîzyonê, ser gelek tişta diştexilin. Dixwazin guftuwa be û birayê me yê ereb jî xasa me yê Sûrî bi taybetî yê Sûrî em carna hinek ji wan hene gelekî dostê Kurdan e. Karin guftugo bi war bikin yani mesela hûn pê re bin ji min bê xwestin ez karim em ez jî pê re bin ber dostê me hene. Em karin qediya Kurdî war bidin xuyakirin ew jî mewqifê xwe bidin helwesta xwe bidin û em pêş kevin. Îro teknolojiya nema gelekî zehmet bû berê qenewatê fedayî gelek pere jêr dibabûn tişt jêr dibabûn. Ana în bînin hela pêş jêr dibe yanî rast e no hezabê me wetafê me ê heyî gelekî bi rola xwe siyasî mewqeatê ra miletê me gazna ji wan dike. Em dixwazin em vê feraxê dagirin di warê seqafî de û dîsa jî gelek kêfxweş im û saeta we xweş û ji rêyî tewfîqê û necahê û û serbilindayê ji we bêterê dixwazim. Spas, gelekî spas dikim birêz mamoste Hewas. Mixabin deng wilo piçikî xijxij e cem cem te tên ne safî ye. Min dixwest pirskê ji te bikim. Laptopa xwe nehkiriye û ez malê jî ceriband îro bi sazabî ba Belê. Ka simaê xwe hîn mamoste Hewas dikare hilîne belkî baştir bibe. Kam bine? A ji kompûterê derxî kam belkî baştir be. Kerem bik? Na dengê te ji binî çû wilo mamoste Hewas. Dengê tiye. Dengê te ji binî çû bê sima. Deng qut bû. Deng qut bû erê. Goqê wilo ya baştir bi. Ego bi erebî got cîteke hela rabûm min kor kir. Hiç û sime'ê xwedî çi deng. Ana deng heye. Belê baştir ez dikim. Deng gelekî baş. Mikrofona girtin. Ana baş. Gelekî baş. Mamosta Hewas va dengê te ana baş ez dixwazim pirs kêdiş te bikim. Wek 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 rewşenbîr û nivîskar bi zimanê erebî te datîne. Çilo peyv TV weke weke xanîk weke malek ji ji hemû rewşenbîrê Kurd. Çilo kare ev mesafa gelekî gelekî dirêj di neqeba rewşenbîrê ku bi erebî dinivîsîne û civaka kurdî nêzîk bike. Çilo kar wa hevdû nêzîk bike bîr û baweriya te de. Rastî tiştê bi sualê fêm kir û çilo em ê nêzîkî miletê xwe dibin miletê zimanê kurdî tişte bibin. Belê, belê bes êgo min dixwest min dixwest bêjim mamosta Hewas Kesê ku bi erebî dinivîsînin, kesê kurd yan ku bi zimanê erebî dinivîsînin gelekî dûrî elam û dûrî civaka kurdî ne, dûrî yanî dûrî va tiştan e bi rastî. Bêtir girêdayî ne xelkê ku bi erebî dinivîsînin û dixwînin. Pirsa min ew bû em çilo karin vê mesafa hanê di neqeba civaka xwe û em ke nivîskar em nêzîk bikin. Em karin nêzîk bikin ana ragihandin jî dewra wê nake zêde vê dewrê bilîze. Ragihandin wê vê dewrê bilîze. Deng tê nizane deng nayê. Deng tê lê gel ne gelekî baş e bi rastî. Bes ez ê bikim semaha xwe. Ana ragihandin Îro peyv çêbûye ev qenata we belkî vê rolê bilîze. Deng baş bû deng. Ana gelekî baş. Belkî vê rolê bilîze em karin meselen berhemê xwe ji war bidin xuyakirin. Bi erebî jî dûr miletê me bi erebî bi tevayî erebî fêm dike bes inu ragihandinê me gîş bi kurdî ne ji ber vê lo dûrbûnek çêbûye. Wê çilo nêzîkayî çêbû wextê bernamecê programê ê qenata we û xeyrî qenata we hinek beramcên bi erebî hebin wê bêhtir em ê nêzîkî wa bin û wê nêzîkî me bin. Dûrê em zimanê kurdî diaxivin yanî wek adetê karin biaxivin. Karin merov pêş xijî zimanê xwe bêhtir û çi hîwarat û çi tişt çê bibin merov kare tê de peşdar bin. Gelek spasiya te dikim mamosta Hewas. Ez jî spasiya we dikim. Hêvîdar im ku şevek xweş tu îro derbas bike bi me re te jî û saeta te xweş. Û saeta we xweş û ez ê mihawele bikim derfetê bidim xeyrî xweş bo ew jî derbas bin. Gelekî spas mamosta Hewas ji bo hebûna te. Bixêr zanim mamosta Hewas cîranê min e li Osloyê. İnşallah ez ê gelek cara wî bînim ser kanalê. Bi rastî gelek pirtûkê wî hêja ne bi zimanê erebî nivîsîne lê belê hişmendiya wî nerînên wî hemî kurdî nin. Berî ku ez mamoste Ednan Muxtar helbestvanê me yê hêja ez wî pêşkêş bikim. Mamosta Ednan tu xêr hatî. Silav û rêz gelek spas mamosta. Spas spasiya we dikim, spasiya xwişka Vîn û xwişka Fidwe dikim. Ez ji dil û can û bi navê Federasyona Komelên Kurdistanî li welatê Nerwîc pîrozbahiya rêveberiya Peyv TV û pêşkêşkarê hêja mamostayê dilsoz û kurdperwer û kurê Qamişloka Evînê bavê Manî û xwişka Evîn û xwişka Fidwe dikim. Bi rastî keyfa min gelek hat ez îro mêvanê we me û ez gelek spasiya we dikim bo vê mêvandariyê û daxwaza serkeftinê bo birayê xwe yê mezin mamostayê xweş TV bavê Manî û xwişkên hêja dikim û bo kenalê TV û rêveberiya wan dikim û di xizmeta we me eger hîn Du sê deqîqeka bidin me çunkî rastî ez gelek derfetê dê dime ev li pişt xwe min nevêt ez gelek dirêj bikim îşela li demê dahatî de em dê bine mêvan bes eger tu derfetî bidî ez ê du xolekeka biaxivim. Bêguman em hêvîdar in ku wilo dem hebana min helbestek te jî bibihîstana mamosta Adnan. Lê belê ez karim vê pirsê bikim mamosta Adnan ez û te di Federasyona Komelên Kurdistanî li Nerwêc em kar dikin. Gelo em ê çawa karibin vê Peyv TV têxin xizmeta. Kar û barên federasyonê û her wekî dî jî ew kar û barên federasyonê ku dikeve xizmeta miletê me li hundirê welat li her çar perçeyên Kurdistanê, bi taybetî Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojava. Kerem bik. Bavê Manî mamostayê hêja daxwaziyên revenda Kurd herdem em di nav de ne û tu êk ji wan ayê ku min herdem wekî dibêjin erşîfê te biha giran dîtiye. Êk ji daxwaziyên revenda Kurd mamosta herdem belavkirina peyama birayetiyê û pêkvejiyanê ye. Berçavgirtina beşdariya kesayetiyên xudanmêşkê vekirî ku em li vêrê em peyv TV em çawa xizmeta revenda Kurd bikin. Yanî kesanê ev ê heş gengeşê dikin û mecalî din mirovî mirov rexneyeke avaker lê bibitin ku girêdayê bitin bi revenda Kurd. Girêdana hevaliyê di navbera her çar parçên Kurdistanê de ku tu zanî cenabê te jî wê zanit ku peyv TV wê hewlê biditin ku alayê Kurdistanê û siroda netewî wextê hîn destpêkê TVya we wê dan tite ser ku enerjiya mirovî rastî beriv zêdebînê dibitin mirov hez dikitin mirov kanalekê Kurdiyê neteweyî evroke mêvan e. Gelek giring e mamosta evroke mîna evroke rastî we gelek mêvan hebîn ji rewşenbîra û helbestvana û mêjonasa û hunermend û siyasetmedar ev hemî cihê rêzê ne û cihê teqdîrê ne û rastî jî eger ev ev TVya henê ev peyv TV bi vî şêweyî bi rêve bitin yanî ez bawer im em dê hesûdayiyê pê bibin yanî tiştek îro ez dibînim ne meqûl e yanî ev bernamecet Hosa hema reng bavê manî ev tiştekê gelek gelek ecîb e ji min re destpêkeke hosa serkeftî ez bawer im dê pitir serkeftîtir bin. Bavê manî ez bawer kim parzînkê te anku zanyariyê xebata te gelek in têra hezar bernameya hene lê herdem babet û TV bo me giring e wekî revenda Kurd. Helbet kekê Berî min ew ew daxuyaniye da ku gelek kenal hene bernamecê wana hemî wekî êkin berî çend şeveke min guhê xwe dida te bavê manî wextê te digot me li ber e em hindek kesa bînin an kesayetiyê ku Ewropî em muhawilê bikin yanî em li gel wana bax bin ka gelê Kurd kî ye û gelê Kurd çi divêtin û çawa dişên harîkariya me bikin li van welata giring e gelek. Çunkî ew jî bi rêka eger hîn pêwîstî wekî dibêjin tercumê jî bin ez bawer im bavê manî destê te digeh te gelek hevalên zêde ezîz ku dişên harîkariyê bikin. Geleka giring e bavê manî ev ev peyv TV'ye piçekê cida bitin. Yanî bo nimûne xwişka Fidwe ya li Duhoka da sîniya û xwişka Evîna li Amerîka û tiyê li Oslo ev e rastî wekî dibêjin karekî gelek mezin e her êk ji hewe ku ku xelkekî li vêrê kom bikitin ku pitir xizmeta gelê Kurdistanê bikitin temahiya me daîmen revenda Kurd e. Çunkî em ji Kurdistanê dîrin û em li vêrê tu zanî herdem rastî çavê me yê lê ka kî dê dengê revenda Kurd gehîte cihekî keyfa me gelek têtin. Helbet bavê manî gelek rastî bersiv û pirsyarê giring li vêrê hene bes lê xwedê min ez gelek mame li hîvya we min nevêt ew heval jî bimîne li hîvya min çunkî ev rike em hemî bîne barekê giran bo hewe ez daxwaza serkeftinê bo we her sêka dikim û ev rike rewşek da malê me hemiya rastî jî cihê serferaziyê ye eger peyv TV bibî vê rêkê da biçitin em daxwaza serkeftinê û piştevanîn bo peyv TV û gelek spas mamostayê hêja kurê Qamişloka Evînê û xwişka Delal Fidwa û xwişka Evîn hîn her hebin û her sax bin û ez gelek spasiya we dikim. Gelekî spas mamosta Ednan gelkî kêfa min ji navê navê te re hat tewlo rêbaza Berzanî jî danî bêguman rêbaza herî herî miletê Kurd e. Gelekî spas mamosta Ednan hêvîdarin pêşeroj em programna ji bo federasyonê jî li darxin û wekî dî jî tu wek helbestvan ez hez dikim carekê jara wek helbestvan jî te bî tu helbestê xwe ji bo me bixwîne. Gelekî spas ji bo hebûna te oxir be. Gelek gelek spas şev baş gelek spas mamosta. Fedwa berî ku ez derfetê bidim te bes şanikin ji mir hatinin bi rastî em çiqas îro bêjin kêmasî wê hebe bêguman yanî li vir mamoste Brahîm ji mir daniye gelek kesên ku kar dikin û xebatê dikin ana ji bo ev weşan bigihê pirtirîn xelkên me yî li cîhanê ew kadrê yê ku alîkar in wek mamosta Abdulîlah El Yusuf gelekî spas spasiyek taybet bo wî. Noşîn Ebdurehman spasîk taybet ji bo wî jî. Edhem Ferman, Derwîş Ebdulezîz em em bêguman hûn birayê me yê ezîz hûn çavê min in. Em hêvîdar rojkê ji roja em jî alîkar bin bi were bi hemî tiştê netewî be. Mamoste Nafi Bîro bi rastî gelek ez laborî ji te dixwazim gelek hewldan da ku derbas be lê mixabin derfet çênebû ez bawer im belkî an hinkî derfet çêbûye. Ez ê li vir bisekinim fedwa kerem bim. Mêvanê me dirêziyê de mamosta Sebrî Resûl nivîskar û rojnamevan li gel me ye. Êvara te bi xêr mamosta Sebrî. Êvara bi xêr, şev baş. Tu bi xêr hatî ser kenala Netew TV îro tu me re yî em gelekî kêfxweş in bi te. Spas ez ez jî gelekî kêfxweş im ev qenal hene îro dest pê kiriye û ez hêvî me ino pey TV ev pey TV bibe zimanê nivîskara zimanê doktorê zimanê kesê bê ziman ez dikarim piştî ez pîroz dikim vê qenalê li hevala û li Îtîhad El Am li Kutab we Sahafîn li Kurd ez spasê wa dikim ser va vê karê ku dikin. Ez dixwazim tişkî bêjim ino heta qenewatê televîzyonî ê ku 24 saet dişixulin ewaya gelek qedaya yê ku gelekî giring di mujtemeyê Kurdî de kirine dizawîkî rej de an we'edeynane ser hamiş weka ereb dibêjin. Ê min ez diweqeynim ino ev qenala hinê bikarê ku gelek rehniyê bidê wa wa quncikê tarî ser canibê civakî, ser canibê kultur, ser canibê gelek cî tiştê hene. Hema ew qenewatê gelek cê yê ku 24 saet xwe seqirandine siyasê de heta siyasê de jî gelekî tişt bi kar neanîne, ew tê de nekarîne gavnê baş bavêjin. Ez hêvî dikim ev ne mukerer bê wek veqas qenewat û sedê qenewata ê derdikevin reqemek tenê zêde bê. Ê min emela min heye ino gavekî gelekî baş bavêje di vê warî de. Mamoste Sebrî tu weke kesekî rojnamevan, nivîskar, rewşenbîr tu çawa dibînî Peyv TV çawa karê bikevê xizmeta doza kurdî de, kultura kurdî de, çanda kurdî de çawa karê vê gavê pêk bînî? Yên baweriya min ferîq el emel tê. Çi çi muessese kebê siyasî bê, feqafî bê, îlamî bê wextê ferîq el emel ferîqek ino bîrwer e dikarin wê qenewata hinê taqatê wê bisexrînin ji wê karî re. Yên baweriya min tê ino taqimê Peyv TV pêkhatiye û jêhatiye û bîrwer e wê bikarê ino vê qenala hinê bisexrînê ji wa tiştê ku em dixwazin zimanê xelkê bê, wê zimanê nivîskara bê, zimanê kesê bê ziman bê, zimanê kultur bê. Ferîq el emel ew dikarê vê vê karî pêk bînê ê min ez cihê wê baweriyê de me, baweriya min bilind e ino taximê vê qenala hinê wê karê wa tişta pêk bîne. Ez nexwazim gelkî dirêj bikim, wek hinek hevala got ino xelk li ser dorê ne, ez dixwazim kin bêjim û ez pîroz dikim carek dîtir destpêka vê qenala hinê û ez li pîrozê li we timama dikim, li pîrozê li hemî nivîskara dikim. Gelek spasiya te dikin bo amadebûna te û em serkeftinê ji te dixwazin. Em dixwazin Peyv TV hêviyê we bi cî bênê di pêşerojê de. Gelek spas mamosta. Spas mîn xweşiyê be. Bavê manî bes berî em vegerine cem te ez spasiya mamosta Ebdulcebar Şikrî dikim berpirsê Roj News ser barvekirina kenala me. Gelek spas ji we re. Bêguman em spasiya hemî kesa dikin ez bawer im derfeta naya evî nikare bikevîn. Belê. Dîsa em em dîsa dibêjin êvar baş. Ji ber ku em dimînin li vê derê piştre em vedigerin dê em dê dîsa dê êvar baş. Ji bo em wilo piçikî fresh bibin. Mêvana min î bê Firyal taban Firyal Hemîd serçava hatî te amade ye? He amade. Ay serçava çawa ye? Carê te sax bi spas dikim tu çawa yî? Sax be. Taban Friyal wê di bernamecê me biqedimîne, wê di bernamec Peyv TV biqedimîne. Yek ji wana wê bernamejkî ser folklora Kurdî be û ya di dua wê ser zimanê Kurdî be. Friyal dikare pişkî ji me re bêje tê wê karê te çilo be. Pêşî kanala Peyv TV li we pîroz dikim û li hemû gelê Kurd pîroz dikim, bi taybetî Kurdê Rojava û bi hêvî bin bibe dengek ji dengê hemû perçeyên Kurdistanê ne tenê Kurdistana Sûriyê. Bêguman ez dibînim ku ziman pir e ku her kes dikare di nava wê re xwe bigîne yê din. Ji bo vê yekê taybetiya ziman li ba min tiştekî gelekî giring e. Tevlî ku em ne enstîtu û camiatên mezin em xericî ne ev tiştin bi tena xwe me kirinin lê em dikarin bi hev re bi hin hevalên din re em vêya bigihînin qonaxeke bilind. Ya girîng li deme ew e ku ziman pêş keve, zimanê me rastnivîs, em rastnivîsa wê em rast binivîsînin. Çimkî em pir dinivîsînin lê em şaş dinivîsînin. Me gelekî guhdayî ziman lê gramatîka ziman bi rastî hîna piçekî di paş e. Tevlî ku di van salê dawî di gelekî jî baş bûye lê em bi hêvî ne ku hîn baştir bibin. Ji bo vê yekê ez bi hêvî me ku di riya Peyv TV, Peyv TV re ku em bibin cihekî ku cihê ziman be, mala ziman be, mala hemû kurdekî be, cihê xwe her kurdek tê bibîne. Bêguman di riya ragihandinê de gotinê kurdî jî wê pir bibin. Ragihandin wek ku hûn tev dizanin roleke gelekî giring û mezin dilîze. Ji bo vê yekê ez gelekî dilxweş im û ez bi hêvî im ku em cihê xwe bigirin. Ji bilî vê jî tê folklor. Helbet tişta ku hiştî ziman li ser xwe bimîne û xurt jî mayî heta niha û winda jî nebûyê ew jî di riya folklor e. Fe ji ber wê yekê ez dixwazim ku em hinekî guhdanê bidin folklor, ji ber folklor ew maka yekemîn e ku em jê hatinin der. Ji bo wê yekê ez bi hêvî im ku programê me bi ser kevin û em karibin xwe bigihînin hemû temaşevanan. Gelek spas ji bo te. Firyal, folklor yanî dikare wilo bêtir ji me re bêjî yanî wê bi çi rengî be yanî wê wê bi tevlî civaka Kurdî be yanî wê serê wan malbatik derxînin wê bi çekê ser çekê wan be wê wê çilo be wê bi çi hawî be. Helbet folklor gelek cûreyên xwe hene. Folklor gava tu bê li ser biştexile tu kare li ser cil û bergên Kurdî biştexile. Ne hew tenê ê perçeyê Kurdistana Sûriyê belê hemû her çar perçê Kurdistanê. Em dikarin bêjin ser gotinên pêşiyan û ew gotinana ji ku hatinin, ew gotinana çawa hatin gotin, em ji bo çi bi kar tînin. Wekî din meselen em bêjin strana Kurdî. Strana Kurdî ya folklor gelek ji wan stranên şer in, gelek ji wan stranên civakî in. Her stranek çîrokek xwe heye. Gelek ji me em li wan strana guhdarî dikin, em nizanin çîroka wê nî rast çi ye. Di vî warî de jî helbet Şexsiyetek kurdî pir bi nav û deng ji Kurdê Rojavayê rolek xwe yî mezin di vê de lîstiye. Navê xwe jî kiriye Enstîta Gerok. Ew jî mamoste û hun û helbestvanê hêja Salhê Heydo ye. Em dikarin bi alîkariya wî na her tiştî her her tiştê ku bi folklor girêdayî em fireh bikin û baş tê de biaxivin. Ez spasiya te dikim û ez serkeftin ji bo te û ji bo bernamecê te dikim ekîd û li te pîroz dikim û li Peyv TV ve ev di bernamecê gelekî gelekî bi rastî ez tê qey wê giring bin û wê xweş bin. Saeta te xweş û şeva te jî xweş. Û ji bo bavê manî û ji bo xwişka Fedwa bi hêvî bi hûn serkevin û pencerek bi ronî di bala me teva de bin. Şeva mîn xweş. Şev xweş Firyal em ê kêfxweş bin ku tu bi me re kar bike Peyv TV ya tevayê û bi va wecihên xweşik û delal ku ku em karibin peyva Kurdî ya resen wek em dibêjin bigihînin miletê xwe û em xizmeta miletê xwe bikin. De baş e oxir bî ji te re spas bo beşdarî. Her te xêr û xweşiyê bi xatirê we. Berî ez Doktor Nîdal Hisên ez pêşkêş bikim dostê min ê ezîz Doktor merheba ji te re. Serserê min çavê min serê vera we teva bixêr. Bibûrî me hişt ji ber gelek şanik ser mobaylê bi ecêba yanî mesaj ana mesajek hat rastî tişkî xerab çêbû. Ji dêva gamdeyn weşana zindî hevalê min xwe yê recî xwe ya xwe ji bîra kiribû an hatibû dubare danîbû dubare. Fe min rast rast kir me kir zindî. An em zindî nin. Ma zindî nin lê belê wilo nîvsandina dubare hatibû nîvsandin. Doktor em kêfxweş in bi hatina te û berî an ez bawer im te me programek li dar xist li ser Rewşen TV. Xwediyê wê jî dikin Înayet Dîko me dixwestî ji hev were pîrozbahiya me bike wek xwişka me Zeynep Ceger û silavekê li me bike lê mixabin xuyayê dema wî tune. Me behsa korona kir, korona, nexweşiya korona. Em hêvîdar in ku ev nexweşî bi dawî bibe. Ka em ê ji vê dest pê bikin. Nexweşiya korona ya ku em ê jê xilas bin an na? Ev havîna bê em ê ji xwe derkevin seyranekê an na? Berî her tiştê ez pîroz dikim. Peyv TV li gelê Kurd teva ye, li me teva. Ez li vê derê weke textorekî ne ne cihê ku ez şîreta li we bikim. Hûn tev mamostane pir mezin in, xwişkê me gelekî hêja ne, serkeftî ne. Duwarî tiştê ku ez xwazim bêjim, em bi xwe weke dektor, weke kesne ku hinekî li helbestê weke dibêje dinivîsênin, çi em karin alîkarî bikin. Pirtirî ji bo vî tiştî ez hatim û gelekî kêfxweş bûm yanî di vî demê de bi vê sohbeta xweş û bi vê vî zimanê xweş ê ku min guhdar kirî. Covid îro rok hat di dawî yanî luqah ew provokasyon çiya vaksînasyon dê çiye dîtin li Almanya hate dîtin û va niha ez li Mulhayê dixebitim ez ê ji 15 heyva 12 ve herim Hamburg em ê dest pê bikin ku em wê vaksînê dest pê bikin rengekî gelekî gelekî fereh li weke dibêje li alemê bidin yani. Ji vê kadakê ev vaksîna hene Vaksîna hene ki dawiya Covid e. Ez bawerîkê de min ku sala 2001ê dawiya Covid e vî rengê xwe ya ê bi tirsê ye her wê bimênî lê bes dawiya wê nekê jî tê wê werê. Tiştê mesela ku ez dixwazim bêjim gelekî gelekî di warê civakî de di warê civakî de gelek problemê me hene ê ê di welat de divê ku di vî rengî de jî roleke gelekî gelekî giring Peyv TV bileyîzê ew va meseleta Ezayê wezareta gorwî hevdû baş dikin di Eza de meseleta ku her malekî her gundekî tu dibêjênê camîk tê de ye û ke dibêjê maleke ji bo ji bo Ezayê ye. Jî re jiyan jiyan hatiye hatiye sekinandin temametî em bes miriyê xwe dijmêrin em çin rûyê hevdû baş dikin da em pişta pey wan dikin em jî nexweş kevin em jî bimirin yani. Vê de hatiye rewşeke wilo hatiye ser ser welat rewşeke gelekî gelekî xirab hatiye ser welat di di warê di warê mirovtî de û ekolojî de bi warê bîa de yani derdorê de jî tê cerîme ne krîmînal ne pir mezin çêdibin li welat ku ev mehreqe ne û û ev xwarinê ku li bi çavare diçin ev textorê dinanin ê ku ê ku weke dibêje bin ne bin çava de ne bi sedê sedê tişta heye ê ku pey TV karê karê Rehmiyê bavêje ser karibê millet perweder bike ya zane bike ji ber ku zanebûn ew nake dermanê herî xurt e dermanê herî efektîv e ê ku pê karibê ji hemê nexweşiyê cîhanê xilas bibe û karibê ji bin destê zulmê jî derkeve Yani ji vê kanakê zanebûna zanebûn ya herî esas e. Weke dibêje Qadî Mihemed rewşenbîrekî pir mezin e gotiye dijminê miletê Kurdî herî mezin nezaniya miletê Kurd e. Ji vê kanakê divê ku bi rastî peyv di vî warî de di vî warî de rola xwe pêk bêne. Kekê bavê me Ez gelekî gelekî weke dibêje ez zor spasiya te dikim û xwişkê xwe teva jî dikim ser vî karê pîroz û ez dibêjim ez li ber we hazir im li gor wextê xwe. Kîja kêlîka hûn bixwazin çi di kuja warî de jî be di warê dextoriyê de gelek tiştê me hene ê ku me çêkirina me ser Covîdê çêkiribû 40 deqîqe di destpêka Covîdê de ji destpêka heta dawiya wê nake em kurmancîke xweşik sexilî bûn ew nake belabûna nake meselen di di peyv TV de tiştekî gelekî gelekî wê baş bê îro aktuêla ya ya dî jî ke duwarê duwarê civakî û helbestê de jî ke mesela ez û teştexilîn gelekê carekê me gomêda Ehmedê Xanî biştexilin te lêkolînê me hene di vî warî de em karin rokê ser wê jî bisekinin temametî em xwe weke dibêje li gor wextê xwe em ber we hazir in. Doktor spas gelekî hinek gazina dikin dibe çima ev mêvanê we hûn rêzê ji war nagirin hûn suretê xwe suretê xwe wilo panayî datîn û niyê wa bi dirêjkayî ji kerema xwe re mobayla xwe bi vî rengî ewlo dey ji bo xelk te bibîne bi hemî bi hemî dora te jî ji ber ew gazina ji me dikin nizan ku sûn cem we Sûc sûc de min ekîd ekîd Wexta te bizîvirîne mobayla xwe ew te dît wezîfa ku jî heye divê yanî wexta te mobaylê te zîvirîn sûre jî pêr zîvire. Xem nake xem nake bes ez ji bo ev kesê ku ji me re wiha nivîsand ji bo zanibe bersiv çi ye sûc ne yê me ye. Mêvanê got Xem nake doktor wek wek berê bihêt wek berê ji kerema xwe re wek berê Doktor hêja temam temam ez hêvîdarim kesê ku derbas belê xem nake. Ez dixwazim tiştekî bêjim beriya ku doktor here. Ana ji min hat gotin ku doktor li Moska dimîne. Здравствуйте معناها اكيد بروسية تشتغل نولو وتختاري تختاري ايه اخصائي ايه تجميل براستية عفوا. كلامك كلامك تدنجي متك دكتور. ها دنجي دكتور كلامك البندا برساتا ما. اري نا برستنا بس تخص شتر بيجم كيف ما هات جو مناسكر قلت الموسكو دمينت بزماني روسي زانه اجي زانم وتشكي دج دجي هابو بتخص بيجم قلت اختصاصاتا تجميله طبعا هەگەر ئەم دەری بکن پیرەک الڤێ دەرێ 700 ملیۆن پرسێ وا هەبن لێ ئیرۆ ئەم نکارن وی تشتی بکن ئەز یەک ji wana min طبعا حەری عول خواست بەستی سپاسیاتە بکەم کەرم والله gelekî gelekî tiştî baş bû yani وش كما مزگین دیگه به عربي يشتغل واجي بروسيجي بيشتغل gelekî gelekî روسيج من لازم يا شيخ یەک جێ یەک جێ من رووسیا خوندیە و رووسیا gelekî demeke dirêjî hev mamem وەکە بێ ریسالە خۆی دکتۆرا تەv من رووسیا خلاص کریە چ کریە زمانی رووسی بلکە زمانی پێشی بێژمرە لێ بس ez li Almanya niha 6 salê me 7 salê me Almanya me و ez bajarekî cêdî de Mulheim el wê derê dixebitim weke ez dextorê cîraha asabiyê me erê der dewrê dewrê ê tecmîlê ê kosmetologî min çêkirine lê bes ez bi xwe dextorê cîraha asabiyê me yanî ê sinir ê ê asaba nêre şirurgî dibêjine de bi Almanî nêre xirurgî dibêjine nêre xirurgiya dibêjine de bi Rusî ez wê ez wê îxtisasê me ew e lê di warê alîkariyê de dadwarê alîkariya nexweşiyê piştî nexweşiyê serî nexweşiyê va tiştê halo ez ber we tim daim hazirim yani em karin em karin programa jî pê çê bikin diriya Peyv TV re em karin gelek gelek tiştê ser ser va nexweşiyê pirtirî xwe min program çêkirine jî kel cem hene ewna ez karim hazir bidime mamoste bavê min karê wana ke bela bikin heke pirtin çê bin em karin tim û daim jî em ber em persiva wana ke bidin yani em ser biçekirin. ساعتها تخش. Gelek spas doktor ji bo hebûna te. Bi xêr û selamet pêşeroj em ê gelek programê xweş li dar xin wek te got çi diwarê tenduristî de çi diwarê tore û çanda Kurdî de. Bêguman kanal kanala te û em ê gelekî kêfxweş bin bi hebûna te. Spas gelekî mêvanê hêja. Ez spasiya we dikim û ez spasiya çi kesê ku berî me tevlî kefê û çi kesê ku piştî me spasiya va. Xwişkê delalî hêja dikim ser vê programa û zimanê xweş û hêviya serkeftinê û em di xizmeta we de ne û bimînin di xweşiyê de. Her ez ê bimînim jê we guhdar bikim. Ez ê derkevim, ez ê ji rêzê derkevim. Baş e bimîn di xweşiyê de doktorê hêja. Spas. Berî ku em dest bi mêvanê yê nû bikin, mamoste. Em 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 birêkek ji xwe nasîn em wilo Me mana mana xwest me daxwaza hunermenda kirî ku derbas bin ji ber derfet hinekî çêbûye û me kaka Abdulbaqî Yusuf jî gelkî taxîr kir ew ji malê xwarzeyê Besana siyasetmedarê me yê Kurd Nafî Bîro wê bi me re be. Bes berî wê ez dixwazim tiştekî bêjim temaşevanên hêja. Gelek spasî ji me re tên ji Komela Azadî ya Hanover spasê me spasiyê me jî wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan ji we re heye. Her wekî din jî Xêrzana Rewşenbîrî Ez bawer im wan nivîsandibû. Xwişka me Îsra, spasî bo te. Îsra got dikaribe derbas bi wana gelekî baş e. Ji bo behsa programê xwe bike, derfet wana çêbûye. Ez ê mamoste Nafi Evîn û Fedo hûn karin pawsê çêbikin, hûn karin bênvedanekê vedin. Ez û mamoste Nafi Bîro em ê bi hev re bin. Ê mala te ava. Min herî çixa min bixwaze herî çixa rakeve xwe. Meywa hûn çi dikin bikin. Baş baş. Mamoste tu bixêr hatî. Spas êvara bixêr. Berî ku ez ez berî her tiştî ez lêborînê ji dixwazim ji ber dema me gelekî gelek mêvanê me hebûn dema ku deh kes derbasî stodyo dibin ew derfete ji kesê yazdar tune ye. Yani vay mesela Doktor Rıdvan du cara derbaz bi Rıdvan Badînî lê mixabin me got problemek wî di warê kamîra wî de heye. Bo xelk te nas bikin mamoste Naîf Naîf endamê mekteba siyasî ye û berpirsê rêxistinên cemawerî ya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriyayê. Ez gelekî xêratinê bi navê xwe û navê Fedwa û navê Peyv TV te dikin mamoste. Tu birakê ezîz e. Wek got bîne îro ro ev Peyv TV kanalek ya rewşenbîra ye xelkê Rojava nin. Bêguman em ê ji hemî xelkê xwe yê Kurdistanî re kar bikin lê belê bi taybet em ê li ser êş û azarê xelkê xwe yê Rojava em ê rawestin. Tu wek siyasetmedar tu çawa vê gavê dibînî yek û çawa em ê karibin wê êş û azarê miletê xwe di riya vê kanalê bînin ziman? Fermo. Destpêkê êvara we bixêr û em destxweşiyeke germ germ bi we dikin. Navê min Nafi e ne Naîf e. Belê. Û bêguman yanî ev gaveke gelek gelek pîroz e û em bilind bilind dinerixînin. Cihê spasiyê ye û hem ji dil em spasiya vexwendina hewayî berêz dikin. Eva kulekeke ku em rastî ji pêş pêş yanî wekû destpêkeke gelek gelek serketiye baweriya me de pêşerojê de helbet ew armancê ku ji bo wê hatî damezrandin ev Peyv TV wê cî bi cî bibin û dixwazin bidime xuyanî kirin û em çi di alîkî kesayetî û çi di alîkî dezgehî jî em piştevan in. Tiştê ku ji me warê xwestin erkê li ser milê me bêguman bê dudilî em ê pêşkêşkî hewe bikin ji ber ku hûn nama xwe li gorî bîr û baweriyê Peyv TV li gorî bîr û baweriyê me miletê Kurd li seranserî cîhanê çawa hûn dixwazin bigihînin bêguman em ê piştevan û arîkar bin. Derbarî vê yekê ez dixwazim ez pê dizanim bê derfeta we gelek gelek tunî ne û wext gelek teng e jî ez ji wê dizanim lê min di pişinyan re hene pişinyan piçûk in ez hêvî dikim ku cih li cem we bigirin ew jî Peyv TV bi rastî gelek erk li ser milê wê ne. Bêguman Mamoste Nafa an enkî sivik bûye barê me Divanê me kêm bûne. Derfet derfet azad xwe bisî dikare helwesta xwe bîne ziman. Kerem. Diyar e diyar e diyar e ji destpêkirina we ino gelek hezkerê we û yê ku vî karê we dişopînin gelek in jî ji ber vê yekê erkê li ser milê we jî wê bêhtir bê. Lê bêguman Ala îtîbar ino ev nexba rewşenbîra li dora we ye û wê ne zehmet bê heger. Winêke bikaribin bi xurtî vê name xwe pêşerojê de bikînin. Yanî me hez dikir di rêya kanaleke weke Peyv TV de pêşerojê de hûn bêhtir li ser keletorê Kurdî rawestin. Yanî li ser meselen rewist û tîtanên Kurdî ku dibin. Her devereke Kurdistanê taybetmendiyek ya wê heye. Ne zehmet e bi karmendin weke wa ku xebatek waya dirêj di aliyê rewşenbîrî de heye ku li van devera cuda cuda karbin programa pêk bînin û nîşanên va devera bidine xuyanîkirin û miletên cîhanê bi Kurda bidin naskirin di rêya keletorê Kurdî de. Yanî me Kurda keletorek gelek gelek zengîn heye û her deverek keletorê wê cuda ye hemû dikevê nerîna min de dîroka Kurdî ya kevin de. Ew heker em nikaribin ne tenê heme ji miletê biyanî re ji nifşê nû yê Kurda re jî em wê keletorî nû bikin wa bidine naskirin. Çunku eva gelek gelek muha û bi taybetî ji revenda Kurd ji derveyî Kurdistanê yanî li Ewropa û Amerîka û va deverê dîtir gelek gelek pêwîst e ku zarê me nifşê me yê nû fêrî dîroka xwe bibin, fêrî keletorê xwe bikin, fêrî rewist û tîtalê xwe bibin. Ev ji alîkî ve û ji alî dir ve jî ez dixwazim bidime xuyanîkirin ku hûn dikarin di rêya programekî mesela heftiyane de an ku rojane de hûn Bêguman karmendên we hene ku di aliyê zimanên kurdî ve çalak û jêhatî ne dikarin meselen heftiyana anku her çend rojekê karibin zimanê kurdî di rêya onlaynê re heger ne di rêya mubaşer jî bê di rêya dezgehê were nivîsgehê were bê di Ewropa de lê di rêya online re hûn dikarin Nifşê an zarên zarên zaroyên Kurde ê ku revenda Kurd ji derve dijin û hûn fêrî zimanê Kurdî ne va girîngiyek gelek gelek wê nake heye çimkî hûn dizanin heger demeke dirêj ev nifşê hinekî dûrî zimanê xwe ket bêguman wê wî zimanî jî bîr bike û evana ji bona me ne baş e ez bêjim belkî meremek an ku armancek ji armancê damezrandina Peyfî TV her di vî warî de yanî ku bihêlê ku xelkên Kurd an ku nifşê nû ê Kurda bi zimanê xwe û keletorê xwe ve bimînê girêdayî. Carê tira destxweşiyê li we dikim, hêviya serkeftinê dikim û ji dil sipas dikim vexwendina we û em carê tir were tekîd dikin ku em piştevan in û pêşeroj de jî em ê alîkar bin derbarî ku hûn nama xwe bi serbestî û bi serbilindayî bigihînin. Gelekî spas mamoste Nafe li ser vê beşdarbûnê. Ez dixwazim bînim yanî bîra te an jî ziman. Gelek bi rastî ew program di bala me de ne. Îro ro programa zimanê Kurdî di bala me de ye. Xwişka me Firyal Beryana pêşkêş kir wê çê pêşkêş bike. Her wekî dî jî mesela kelepora Kurd an jî zargotina Kurda folklor ew di bala me de ye û programek wê her hebe. û bê guman mesela wek bibêjin nameya me ya çandeyî û tora kurdî û her wekî din jî hayê me ji tevgera me ya kurdî ya siyasî heye ku karibe kar û xebata xwe baş bike em her du bi hev re wek rewşenbîr wek siyasetmedar em karibin êş û azarên miletê xwe bînin ziman em karibin rojeke ji roja qezencekê ji bo vî miletî bikin. Gelekî spas ji bo hebûna te bibûrî careke dîtir got tu dereng ma. Spas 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 oxir bê serkeftî bin serkeftî bin. Spas spas naf. Fedwa kerem bik. Ez niha bi xêr hatina mêhvanî me kim mamosta û rojnamevan Doktor Ridwan Badînî. Bi xêr hatî mamosta. Bes dengê dengê Mayka mayka doktor deng girtî. Kazê vekim doktor. Doktor cem te mayk girtî ji mobayla te ye an jî ji kompûtera. Na ji laptopa min e bibore êvar baş. Êvar baş. Minet xweş te go te go kêşeyek wî kamera hey minet xweş bi vê riya xwe derkevim. Derfetê bidin xwişka Fedwa Gow pirsê xweş te. Em gelek kêfxweş in ku îro tu bi me re yî diktor êvara te bixêr. Zor zor spas êvara te jî bixêr gelek spas. Zor spas. Diktor Ridwan weke tu kesekî pispor di warê ragihandinê de yanî tu çawa ke bînê Peyv TV karê di roje pêşerojê de yanî serkeftî bê di karê xwe karê xwe yê ragihandinê de çawa karibê bê zimanê gelê xwe bê peyva gelê xwe. Spas xwişka Fedwa wek ku me guhdarî kir hema ji destpêkê de îro min li we guhdarî dikir gelek pirsê ji vî newê ji we hatin kirin û gelek kesan ew ê ku mudaxile kirin berê me her kir gor xwe wek bêjê. bi arasteyekê dixwestin wek wa bibînin dahatû wek bêjî wî karî bikin. Hineka folklor xwest, hineka ziman, hineka wêje, hineka siyaset, hineka kultura giştî. Yani gerek em zanibin cihê Peyv TV Taban belkî bi awakî mecazî navê têkirin peyv TV TV meselak mezin e ev anê tiştekî yanî ana min li nerî teqrîben ev du saetê we dora 99 komentarî hebûn comment lê bînerê we teqrîben dora 27 bûn 28 giha 50 jî yani mebesta me gerek em di heyzê wê rast di navê bêjin. Taban ne tiştekî kêm e gava van tiştan dibêjin dîrasatê ku bên kirin li dahatû li ser audîsyona we li ser çiqasî em bêjin giringiya karê we karkeriya wê û bandora wê li ser xelkê gerek hûn jî wek bêje van tiştana zanibin. Yani ana gava tu dikeve înternetê di nava saetekê de teqrîben şeş, heft, deh car heyî deh pexşê Kurdî hene ji vî neweyê. Îca gerek me neçûn ew ê nas bikinê. Ragihandin karekî tarîxa wê û wek bêje qebara wê di jiyana mirov di gelek e. Ji destpêka wek bêje hîna tarîxê de hîna ahdê Julius Caesar cara ewil cerîdê ewil derketin. Anha gemere bêje ji navê ragihandinê am giştî û hemû tiştî bixwaze ji ji qenata wek we wê baweriya min de wek bêje nuhemmiluha ma la tetehemmel. Baweriya min de ev kanalê wilo tekane ê ku em bêjin bi saya hin efradna hin kesayetiyana hin em bêjin pisporan çê dibe gerek riya xwe arasta xwe wê em bêjin tiştê ku ji wan tê bikin di wî îtîcahê dikar bikin baweriya min baş. Yani mesela ana can hin hene tiştekî mere ji wan naxwaze Racin tembûra xwe û dest pê dikin distirê mesela saetkê didwa şevhêrga çê dikin. Baweriya min de teman ev jimara kesê ê ku îro ane beşdar bûn ewan jî yanî him wek hefle wek destpêk pîrozbayî li we dikin ev tiştekî gelekî baş e yani piştgiriyek wê şebî hebe. Lê nayê mana wê ew kesê ê ku li we dinerîn ana giş li we dinerin. Ana halê hazir de yani di van di saeta de wek min got 99 kesa wek ku min ihsa kir. Li we dinerîn dor 27 kes tenê mabûn. Li vir de divê me re xweşik qebara vê diyarde vê zahîra medya civakî zanibe. Wextê xwe de di cara ewil di hîn gava gi art me çêkir 2012 û wextê min. Wê çaxê me min xwest yani kêm televîzyonê dijî li ser medya civakî wek bêjî kar dikirin yan ji wek giringî didanê. Me bi bernamecek çêkir wê çaxê Gulistan teqdîm dikir. Me besa min yani ez naxwazim gelkî dirêj jî bikim bes bi rastî me demê hûn van pirsa ji xwe dikin eva tiştekî cê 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 dilxweşiyê yî. Kak navî çi bû êza xwe Sindî Şewket Sindî jî tiştin ber pir berçav û wek bêjî giran biha wek bê şîret û irşadat kirin tiştin gelekî cihê xwe de bûn. Mebesta min ji van tiştan ev tiştekî yani îlam bi xwe tiştekî mezin e mere îdia bike ku mere îlamê bike berî her tiştî bavê îlamê ziman e û diya îlamê heger wek ilmekî welîdekî serbixwe be diya wê sosyolojiya ye naskirina civatê ye. Îja naskirina civatê ji kî alî ji alî edeb de ji alî mesreh û musîqa de ji alî riyada de ji alî siyasetê de ji alî wêjeyê de yani anha dora 40 ixtisasî hene 40 ixtisas nava elam de em tulabê xwe gava em wan fêr dikin 40 madde hene nava çar sala de got fêr dibin. Yani van ixtisasana ekşike hûn nikarin cî bi cî bikin. Û hûn nikarin jî menberekî am bin bi wî şeklê ê got walla wan wezîfê esasî wek dê cî bi cî bikin. Baweriya min dike va hûn rêyek texmîna min Yani ez dibînim tumuhatê we gelekî baş in cihê xwe de ne hûn dixwazin gelek xizmeta bikin. Bes mesela zimanê me. Yani bawer bikin an min fêm kir ku Evîn Xan jî lê li Moskow dixwend wextê xwe bi Rûsî qise kir. Dilê me rot şewite anha Kurdê çi dibêjin Kurdistana Sor nema kesek ji wan nema. Dora 450 hezar insanê wan heya salê notî jî di gelek ji wan hebûn Kurdî qise dikirin. Ana nema carke nema. Yani. Ev diyarde teqrîben hêdî hêdî bûyî teqrîben me re kare teweqe bike ku li Qamişlo çi bibe. Ana di van reportajê ê serê di ku me re dibîne gelek cara ti bêtir ê ku bi erebî qise dikin zêdetir in li Qamişlo xwe paytextê me wek bêje. Yani gava ku hûn bara xwe bidin ziman gelek şair û nivîskar ji we re telefon kirin ji we re wek bêje pîrozbayî li we kirin. Hûn rolê bidin wan lê ji wek bêje hewl bidin çiqasî marifeta wan kwîr çiqasî pispor in çiqasî di warê mesela morfolojiya ziman de di warê mesela rênivîsê de yani bidin wan û carê bidin wan tamam bere hinek tenwî wekî dijî hebe heta mecalê xorta û vir de. Mum ez naxwazim min ser we dirêj kir belkî rojek de ez carek jî bû mêvanê bavê manî ez naxwazim wek bêje dirêj bikin ser vê babetê. Baweriya min dige belkî hinek hûn van pirsa ji xwe bikin û wek bêje ser wê aşnaya ku ana van bîner û mêvanê we kirin hûn ê karin xizmetek baştir bi arastak rasttir û zûtir bikin û gelek spas. Gelek spas bo te jî hêviya me jî ew e ku em karin xizmetekê bigihîne gelê xwe. Gelek spas ji bo daxuyaniya te. Ser çavan. Spas doktor û em hêvîdar in ku tendirustiya te baş be û hîn baştir be wilo em te bibînin saxlem hertim û çalak û nêzîk ez li ser Peyv TV wilo em bi hevdû re gengeşe bikin. Ez hêvî dikim ku van tiştê ku min gotin dilê we sar neke. Na na na. Gotina te cihê xwe de ye. Doktor wek te di nav me de ew cihê şanaziyê bo me bi rastî. Divê ji ber tecrûba me ya yekê ye gelek yanî hinek ji me amator in, hinek belkî xibretek wa hinek çêbûye. Yê profesyonel bi rastî em hinek henin elamî wê di nav me de hebin nêzîk wê ew jî têkilî me bibin. Em hêvîdar ne û xibreta li cem te doktor wek îxtîsasa te jî pisporiya te di warê ragihandinê de tu wê pêşerojê de te wilo alîkar bibe me re. İnşallah, inşallah. Çi ji bê xwestin bi xizmet de ne. Wek min got em cana gelek kes di kesek ji xwe nasemihîne bêje wela em bêjin ez pizîşk im. Naçim mesela karbarê dia nakin. Lakin dia wela ez rojnamenûs im û ji wê wezîfetê wê delametê bi şêwekî gelekî aktîv û rast dikim. Eva hanê bûyê çi dibêjin bi fransî dibêjin monnaie courante yanî her kes ser zimanê hemû kesî. Ji ber wilo jî ino hêdî hêdî xetertirîn wezîfe jî ew e ê ku gava got peyvê bide insanekî û cêwê nizanibe. İnsan ji bo bielime bi qise bike peyvê wî ewil mesela du salê sê salê dest pê dike qise dike. Lê gelek hene heta dimrin jî fêrî ziman nabin. Fêrî xwendin û nivîsandinê xwendî astek bilind ji fikr û hizr اللغة هي رحم التفكير û bavê ragihandinê ji ber wilo muhim yani ev tiştana ji baweriya min de bavê manî û hevalê dê kak xweşka fedwa û heme ev şair û nivîskarane hay wan jê heye hewl bidin tiştên konkret destê wan digihê karibin wek bêje bikin û û destê we xweş bi selefen inşallah serkeftî bin. Gelek spas. Te û berbê çawa. Xweşka bîn dikare û elamiyê me Ebdulbaqî Yusuf pêşkêş bike. Serçava. Baş e. Mêvanê me yê din Ebdulbaqî Yusuf wek rojnama nûs rojnama nûsim. Ez dixwazim bi Kurdî bêjim ji ber ku ana bi kar kir kar Mamosta Ridwan min dixwest you know min nivîsand ji xwe re min got ez ê jî bêjim ji bo ez ji bo ez pêş milet bikim ne eyb e ne şerm e. Em yanî em karin bielimin, em karin zimanê xwe paqij bikin. Ji ber rojê li pêşiya we min dixwest ez bêjim yanî ji bo ew jî fedî nekin. Ebdulbaqî Yusuf kerem bik êvar baş tu amade yî? Êvar baş. Ser çavan. Silav û rêz ji we teva re bi taybet ji mamosta Ebdulbaqî xalê min ê hêja ez dima xwarzî wî jî û silav ji bo te mamosta Evîn û mamosta Fedwa û Endamê we tev ez hineka ji we nas dikim hineka nas nakim bes silavên taybet ji bo mamoste Narîn. Mamosta min a dibistanê bû û piştre ez wê bûne hevalê hev di medresekî de me di dibistanekî de me pev re me. Hevalê hev bûn yanî. Ez min îngilîzî dida û ew mamosta zimanê erebî bû. Silav ji bo hevalê min yê ku em pevre me gelekê min pevre mane mamosta Evdal Tildarî Delxan Tildarî gelek silav ji bo wî jî û ji bo endamê wê teknîkê yê ku ez wan hat bînim ew hevalê min bêje em em daymen em pişt weşanê ne û gelek min ev kanala we ez gelekî pîroz dikim û gelek kêfa min hat ji ber ev cara yekemîn e ez derkevim ser weşanê ez ti cara nederketime ez dayman pişt weşanê me. Kanaleke destpêka wê serkeftî bû û diqeteke baş e belkî peyvnê min ê erebî nav dihebin qisûrê efû kin. Bes ez bidayetê tecrîbê de testê de ez bi we re bûm. Yani ke min min darî dikir, temaşe dikir. Gelek serkeftî bû, diqeteke baş ez bêjim we we ya herî baş we ya profî we we aniye. Û ez herwiha bi navê Civaka Sivîl a Kurd ya li Ewropa ez jî endamek jê me li qismê Tixanî yê Îlamê. Silavê we jî ji we re hene û ew jî divin ku bi we re yanî daymen bi we re bin û piştgirtiyê bidine we. Nizanim ka çi pirsnê we jî hene ez cehz amade me. Spas Abdulbaqî spasiya te dikim gelekî. Wek tiştek ku min fêm kir meseleyê teknîk û ma teknîk li pişt li pişt li bin perdeyê ne û ez diqey. Belê belê. Wek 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 Bi navê qenal ji bîra kir. Navê qenala me çi bû? Peyv. Wek peyv TV. Bi rastî ez naxwazim mesele wilo gel yanî zane ez naxwazim wilo gelekî resmî be. Ez dixwazim civakî ye. Wala navê kenala we gelek xweş e lazim e ji bîra te neçe. Erê erê. Erê hingî telefon tên Abdulbaqî û hingî name tên û tişt tên bi rastî ez yanî dora me heme Xwedê zanibê çawa ye. Lê weke elamî weke weke rojnama nûsim kî Kurd tu çi kêmasiya Peyv TV dibîne ji ji warê teknîkil û ewna yanî tu çi kare şîreta li me bike? Mamosta ez ne elamî me ez tiqenî me. Bes wek em gotî destpêka we gelekî serkeftî bû û yanî roj bi roj Wê pêş bikevê çi qet yek zanebê her roja dî wê zanetir bê. Ez bînim weşa nawa xweşika ke destpêk gelekî baş e. Bes wilo weka di di noqteyê me hene ez sorry efû erebî di nav de heye. Yek ji wan bername we wexta hûn karibin dagirin li cem min gelek mêvanî we gotin ziman Yê min ez dibêjim ziman û zarok. Ziman û zarok. Bila bername bernameyê zaroka jî tê de hebin em wa jî bikişênin. Ji ber bi bi wa zarokê me û bi zimanekî rast em ez dibêjim em ê Kurdistanê ava kin. Ev yanî bernameyê zaroka tê de hebin gelek baş bê. Bernameyê jinê ekîde wê tê de hebin ji ber va hûn tê de ne hûn ekîde xelekên we jî hene. Ew jî gelekî giring e û dewra jinê jî di elema me de hebe gelekî baş e. Tiştekî dî ez dibêjim yanî gelekî baş e gor gor destpêkê yanî. Gelek gelek spasiya te dikim Ebdulbaqî û sûcê bavê me nîbû ew ji min got ke elamî yanî ji ber wilo jî min te ke elamî te qedima min zanîba wilo min qeysî xwe neteeban bavê me nî ev saet ke ez iştegalî binerim xwînim ka zoritandin bi rastî. Ka xwarzê bikim xwarzê Ebdulbaqî ji kerema te re. Yani ya nav stûdya gotilê bi rastî stûdya gelekî spehî ye. Em hêvîdar in got yekê wa ji me Ez amade me ez berê de gotiye ez amade me kenala we çi kenalê dî jî yanî hebin Kurdî bin bêhna Kurdayetî jê were ez ez amade me. Tu camêr yani ana ev kena ev bakrûna te wek dîkor ew iftiradî ne ez bawerim wek suret. Belê iftiradiye bes tîqenîke kêm yanî yê min çiku ez nadirkim ser weşanên ne ew tîqeniyatê zêde ne yanî tişteke wilo min bi destê xwe teqrîben min çêkiriye yanî ne ew Em hêvîdar in ku nêzîk nêzîktirîn dem tu yekê wa ji mer çêke bi rastî yanî ana di mekteba xwe de me û. Em bêjin Fedwa jî li mala xwe ye û hevala me Evîn jî ew jî li mala xwe ye. Yanî cihê mixabiniyê taban ew imkaniyatê me destpêkê hinkî lawaz in lê belê ez hêvîdar im pêşerojê derfetin baş bi destê me bikevin. Bi hinera te Abdulbaqî eger wilo demek demek te hebe wê gelekî baş be ku got karibe vê karî ji ber bike. Ez amade me û ez ê ez ê pêşketîtir jî ji we re çêbikim. Camêr e gelekî spas bo abûna te. Her bijî sera. Spas Abdulbaqî de baş e. Mêvanê we dî hebin şeva mînê xweş. Ya te jî xweş. Ez ê ana heval Derwîş Abdulezîz bawerim me re ye. Mamoste Derwîş tu bi xêr hatî. Êvar baş rê silav ji we re. Êvar baş, êvar baş. Spasiya te û vî bernamecê delal dikim û welew îro belkî bi roja duwasyayî hûn di tecrîbê de ne bes wek mamoste jî an anî ziman teknolojî em piçkî şaşî çêdibin taban ne sûcê miroyî hin bi hin mirov pêş dikeve. Ez bêvî me ez gelkî pîroziyê didim we bi navê xwe û bi navê rûpela xwe û hevalê xwe û dostê xwe bi rûpela civata kurdî em jî baş tev geriyane. Şebab gelek bi min şêwirîn û gelek em çi bikin. Em got em ê giş xwe têkin min xêta ava kesin hestê wanî bilind zanebûna wa. Lê mamoste biborînin tu mêvanê xwe û ê berî min çûn û ez ê tişkî bêjim û bera kes dilê xwe negire. Gava gelkî em divê em gelkî a gelkî bilind û a gelkî hesta gimtê di winda bûn û gelek dektorê me Dektor Sêmanewarê silava ji wer diçîne û herwiha Dektor Hamid Misildira silava ji wer diçîne, Qedî Suna silava ji wer diçîne, Cizêf Dektora Merîm El Xiş silava ji wer diçîne, gişev endamê min î civata Kurdî ne bi tevayî Kurd û Ereb û Aşûrî û Çerkes û Siryan hine kes tenê hema ez bi Kurdayî tê daxivim. Silava ji wer dişînin ku a ewil bera gelkî mijûlê bidin warê civakî. Warê îctîmaî, warê seqafî, warê ku karibin vê cehdê bikirin. Bahwerî di nav miletê me de nemaye. Ti zanê şer û pevçûn û qalabalix di jiyana Sûrî de. Taban ême em tev bi tev grûpê me tev ke civata Kurdî em di ser xaka Sûrî dişixulin. Me îhtîram yanî xaka Rojava ew baş xeyrê xaka Sûrî bi tevahî di wê civatê de em li dar dixin. Me gelek tehb kirî 4 sal li Swêsra, Holanda, Danîmark Gişa got ku em adenê xwe dibin têkin xizmeta va nivîskarê we de bes wê bala xwe bidin me. Yani ez jî bûm tabiê we. Go go me bala xwe bidin we go hûn go hûn serkeftî bin û hûn gor axaftinê me bin em ê bi we re mijûl bibin. Spas ji bo te û ji bo mêvanê te û ji bo berî me. Taban ana îro roja pîroziyê ye. Mêvana gelkî dirêj kir ketin warê xwe nê dikare rojê rojê pêş de wek ev navê ge hatin gotin wek şebabê roj news her rojê heleqe bikin heleqe saetkê bidin du civata mesela civata Kurdî roj news wek ê de derbas kin kem tecrüba xwe bidin we rûpelê xwe bidin we em karê me kirî em çilo bi ser ketin em çilo pêş ketin Çilo ev bawerî nav me û va dektora çêbûyî em insan in nege wê mistewa bilind in di asta xwendinê de lê ana dibêjin wek ereba dibê ihçî û nehne wiyak. Ev bi rastî ji te dibêjim vê rîsalê bi navê gişa digînim te. Spas ji bo we. Kerem bike mamoste nizam sualên we ji min hebin. Silavê me jî ji bo te û ji bo hemî evsaziyên ku te navê wa gotin cihê rêzê û bextiyariyê nin. Gon di pêşerojê de Nav gelek in mamoste bera û mêvanê me يسامحوني ما قريت بعض الاسامي لدي 100 اسم من الشباب اكاديميين وحقوقيين الذين نعمل معهم في جفاكا الصفاء والانسانيه جفاتا كردي سر هاوير دورا اوروبا باش قريانه براسي علمي واكيل دورم آخفن Ser qenata we me got qenatek pîrozî û ez gelka ji we jî nas dikim ser erdê êk ez bi gucê we nas nekim ez zanim malbata we kî ye. Ez ê vê jî bêjim mamoste û ez ê li te guhdar bim. Ev ev navê wek ev navê we hestê we tev xwendina we unîversitîna we û şahda ev başqe ye. Lê her yek ji we jî baskekî malbatî bi dû de ye. Ji xwe ev gelkî giring e ji me re em karibin behwerîkî ave bikin. Yani ana wek Doktor Mehmûd Ebas, wek Ustaz Ibrahim Yusuf, em ez bi nava bêjim ka nebêjim, wek Ustaz Abdulhafîz, wek Ustaz Hemd Mele, wek Doktorê ku derbas bûn, wek rewşenbîrê me, wek hunermendê me. Yani her yek ji we jî baskek li dûyê. Yani dibi baskek vî têrî gi bifire. Yani gava malbatî mero piçkî fire be. Taban wê bi di xatirê yekî ji bo xatirê doktor 20 heb ji ailê karin bê em ê Baweriyê bidin vê vê qenatê wê 20 heb ji malbata derwêş 20 heb ji malbata te ev jî karek nek zad min malbatî bilind dikim lê dewra vê jî gelkehî mamoste. Taban şebaba gelkî erekizan ser mizerî salawa bigînim teke civata Kurdî xortê menî ê bê şehde û bê bê got mamoste em jî gelek xortê evê em nexwende yanî xwendinê xwe temam nekirine em jî hestên me jî hene heta şivanê me hestik wî heye dîrokik wî heye heta ê berî pembo av da êşik wî heye derdik wî heye mesela heleqenan xas got bera vanê kesê wilo çêkin min jî ehd dawa bi navê wiha biborînin min got heleqenan xas bidin va kesê mesela yek heyî şivan hestin li banin stranek li bayê kerem bikin mamoste. Bêguman ev yanî em hemî ev du temam dikin di civaka Kurdî de. Çê kesê xwendevan be, çê kesê cotkar be, çi kesê tacir be yanî em hemî hevdu temam dikin. Yek bê me nikare xwedî bibe. Em hemî bi hev re nin, birayê hev in, cihê rêzê nin, cihê wek bê ser bilindayê ne. Mamoste em bi şerê jî mamoste. Mamoste Derwîş gelek xibra te û ezmûna te di warê belavkirina ragihandinê de heye. Tiştê ez zanim. Wekî dî jî kanalek we we got te got Civak TV ez bawer bim ya wê ne? Civaka Kurdî navê wê Mustafa Ûnisayî Civaka Kurdî. Mamoste ji bo ez dirangahayê ez karim weşana daxînim gelek rûpel hene mesela wek Sewt Qamişlo wek wek Sewt Enteriyê wek Qamişlo Evînê wek wek Roj News wek Mujtema Mujtema Kurdistanî ev giş me wana behwerî jê bisenî yanî gava ginavê mirov dibînin tu cî dir muşareket xwe diçînin ji ware cî di dardixin ev jî bahwerîk me dayê hev yanî gava weşanê ne gelkî rengîn û dirust bin taban em ji war naşînin lê îro ez ser şixulîm do Saz Birahîm Yusuf tey û wilo welê qak em pevr şexilîn me got em ê li dar xînin em ê weşanê gelkî bilind bikin ji bo deng pêkeve çiqa deng pêkeve Biborîn yani ez ê vê bêjim dilê xwe negirin giş mêvanê derbas bûn. Gelka xwest ez bidayeta heleqê derbas bim. Biborîn yani min zanîbû saet 8 û wir de gelek gelek çîk hene navê wa çi li bes hene. Bes ê siyasî û ê gotinê û ê çewtarî. Fegava ewila wêna mesela divê me rozane bi kî kare cemhûr balî xwe bîne. Ez xulamê we me cemû anîna cehdê ne bi şehdaye bi nerîna cehdê yani tevgera me ro gelek camêr belkî me jî bawerî dayî û awa jî dayî me fe min dixwest êm jî ez nizanîbûm derbas ba me pişkî exirîm jî ser we lê gelka xwest ez derbas bim ne ji bo ke Derwîş Ebdulezîz ke zeîmê ke ew ke Kasroyî bes gava mero derbas dibe mero kare millet cehdê bînin nav we milletê rûpela bînin nav we bi rastî ez wilo dibînim Spas ji bo we biborîn axaftinên gelek in. Edîs xortê me gelek resa şandin û ez niyamûnê wa bigîn wan mijwar got îro ne roja wiloyî îro roja pîroziyê ye. Gelek hevalê me derbas bûn û pelê hûn pîroz kirin. Ez bi navê xwe û we û qenata wenî Peyv TV ez ez spasiya wa gişa dikim heçê rûpelê qebûl kirin weşan ser daxistin û heçê xortê menî derbas bûn gelek rewşenbîr eka wek Mihemed Reşîd belkî we navî nedî ya hûn wî nas nakin wek mamoste Navî Çolo Mihemed Reşîd qamûsê Kurdî çêkir dom ji wer qal kir gelek helbestvan nivîskar mamoste Mele Mihemed derbas bûn ji Eqlîm Kurdistan Rîsale zimanê Kurdî ji wer danîn şîretê li me kirin belkî em ne bawerin Em wê zimanê Kurdî xweşik bixwînin û xweşka me evîn got jî yani em jî dixwazin bielimin fêrî wê bibin. Fe min gelekî rekizan jahulî gelek di navê Peyv TV di şaş bûn. Do Sazbira Yusuf dengê xwe ji min şand û hêjar jî îro gelekî ji min rekizan. Ez jî tê şaş dibûm. Hinka xwendî hinka heya em rast ez li ber ketim. Saz Birahîm Yusuf xweşik ji min got peyv got ez dipeyivim tu dipeyivî wek sefayekê dersa me min got peyv TV va nas bû spas Spas ez gelekî kêf xweşim mamoste bi rastî ana em ke insan ez ke insan baskê min çêd bi ana ez wêro va xweşkê me dibînim xasen ke pîreka Kurd mulahaza xwe jî bida û wa dim her du xweşkê xwe wê dijî qîma min nayê divê hûn çekê Kurdî çêkin û derketin çekê Kurdî Ew ê gelkî rengî bide civakê. Bi rastî ez ji we re dibêjim ez xulamê we her dam û her çera me kerem bikin nizanim. Spas gelekî Derwîş bi rastî em gelekî kêfxweş bûn bi hebûna te û soz li pêşerojê ez dixwazim wek bi programekî taybet te bînim ew xibreta te ezmûna te di warê vê belavkirina var û pela di û civaka em bêjin civakî jî ya siyasî jî ez dixwazim ser vê rawestim. Gelekî spas ji bo hebûna te ji ber sê mêvanê me di backstage de Ez mamoste bibirîn ez iştigalî bi erebî wecînim hevalê min ê dûr bibînin wa doktor am fewdandin wa camêra wa huqiya أشكر كل الشباب الأكاديميين والحقوقيين الذين يعملون معنا. هذا القناة قناة لأبناء كتاب والنشطاء والفنانين وكل أبناء سوريا حتى رعياني وكل شيء. المهم نتواصل معا، نزرع الثقة فيما بيننا، نحاول أن ننهض بلون جديد بنمط جديد بدون عقدة حزبية أو تنظيمية، ولو أن القومية الكردية هي قوميتنا، وسنحاول أنه نصل رسالتنا الكردايتية بأسلوبنا الأدبي لكل العالم ولكل القوميات والأديان داخل سوريا. سپاس ji bo we qusûrê efû bikin. Gelekî spas Derwîş hêja, hevalê hêja. Bi xêr û selamet em ê nêzîk bibin. Tamam ser serê min tamam. Spas gelekî. Sê li backstageê nin em ê li hevdû bar bikin xwişkên delal. Doktor Mehmûd Evîn tu karî pêşkêş bike û tu jî fedwa paşê te Yusra pêşkêş bike û li dawî ez ê mamostakî hêja Silêman Mehmûd ez ê pêşkêş bikim. Baş e? Kerem kin. Evîn kerem bik. Mayka te girtiye. Spas, spas Fedo. Mala te ava. Navî min ji Kek Baqîr dixwest bêjim xwedî em breakê çêkin bavê manî stran yan heger kesik hebe hunermend wana karê derkeve ji bo ji ber ku ev di saet ser hevdû de em xelkê diqedimînin bi rastî ez vê qey giran bû ser temaşevanê. Ana derbas bin ez bawer me ji derbas nebûne? Na kes derbas nebû hunermend belkî kakulo derbas be mûlo dîlanekê li dar xin lê mixabin di rêzê de ez bawer im ana jêr gotinê wê derbas be. Hunermend derbas. Em hêvdarê hunermendê biborîn evîn. Hunermendê wana dengê me dikin em hêvîdar in kek Zubêr Salih kek Beha hemî kesên me doza wa kirbûn. Rojîn evîna welat ketine ku da? Belê temam hemî kesên ku ku me guhdar kirin derbas bin û dawiya vê şahiyê dawiya vê vê xelekê bi şahî derbas bin gelekî kêfa me bê em ê spasdariyê we bin. Kerem bikevîn. Spas mamosta Baqî. Ez ê Mehmûd Abbas biqedimînim. Taban siyasetmedar cîkeryan cîker yanî naib Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd. Iştixaliya sisiya bi rastî pişkî zehmet lê ez ê hewl bidim ku bêjim. Lîkolênîr yanî bi erebî bahis. Berî ana min got bahis bes ji min hat danîn çilo tê tê gotin. Ez jî wek wek we hewl didim ku ez vana va va axiftinê hanê pêşkêş kim û ez bixwazim ku ez bi rastî bêjim. Ne hewce bi ku ez ştegalî erebî têxim nav zimanê xwe yê kurdî. Û bi taybet ya talî herî giring ez bê qey hevalê Evîn Brahîm mamosta Mehmûd Abbas kerem bik. Silav û rê ji we re dengê min tê wa? Dengê dengê te xweş tê. Dengê te ji oda ji mir tê ji bo temaşevan na. Silav û rêz ez hêvîdar im ku hûn hertim serkeftî bin. Ez gelek spasiya kesê ku amade bûn di wir de û kesê wê amade bibin. Silav û rêz ji we re yê ku hûn amade dikin kak Baqî xweşka Fedwa Evîne Can. Spasiya we dikim ez hêvî dikim ku kanaleke serkeftî bê û di dema werî de bi taybet ev kanala ha wê şoreşekê ne yanî amade neke di hundirê civaka kurdî de bes bi alîkariya kanalê dî û bi alîkariya kesê piştgirtî re wê karibin em hêvî dikim ku em karibin guhertinekê bixine civaka kurdî yanî em dengekî xwe dengê rewşenbîrê kurd em bigihêne civaka kurdî ku em karibin qizincîkê ji bo welatê xwe bikin bi taybet em weka vê mîdya weka rewşenbîrê kurd weke yekîtiya giştî ya nivîskar rojnamevanê kurd bi alîkariya rewşenbîrê dî bi alîkariya mîdya dî em temam pevra daxwaziya me ya ya dawî ewa ne got wela vê kanalê em pêş bixin wela bixine navekî navek nav civaka kurdî de daxwaziya me nî girîng ewa ku em tiştekî ji bonî miletê xwe bikin û ew miletê ha piçekî perwerde perwerdebûna wî na ferahtir bibê zêdetir bê bigihê wî warê ku karibê pêşiya wa kesê ku dijminatiya miletê Kurd kê dijminatiya daxwaziya miletê Kurd kê û em karîn qizincîkê bi ji miletê xwe bikin yanî welatekî xwe yanî azad bikin. Mehmûd dengê te qut bû ez nizanim xêr cem te ye. Dengê Mehmûd qut bû. Ez dengê wî ji salonê dikim bes dengê wî ser ser peyv tune ye. Her wî bîn wî bîn cem xwe bila Baştir bû ku hatiba tenişt min rûniştimana bi rastî baştir bû. Internet û Interneta me heye nizam xwe interneta wî baş xwe ez nizam rastî. Baş ne mişkile em karin gavik de bihêrin Mehmûd. Fedwa kerem bikî sira derbas bike. Mamoste Yusra ez xêr hatina te dikim êvar baş. Gelekî xêr serçava. Gelekî xêr hatî. Yusra îro şewq dide, şewq dide. Tu şewq dide Yusra. Valla şewqa te ye. Gelekî xêr gel. Bes dengê te dengê te kêm e. Dengê min kêm e. Ez ê dengê xwe Ez car xêr hatina dikim. Belê belê. Bi rastî gelekî pîroz e û pîrozbahiya vê kanalê dikim ku kanala me teva ye û dengê me teva ye kanal. Cihekî xweşî û şehnaziyê yê dema ku em tev em xwe di vê kanalê bibînin û cê bi rastî cê pîrozbahiyê ye û gotin kêm in ku em bêjin di vê derfetê de ji ber ku em dibînin bê çi qendî şopandin ji vê kanalê çêbûye ji roja gogê bûye wek dengînekî Ez dibêjim Evîn Dirokê di belkî program nizanim bû roj hatin gelek pirs hatin ku ji bo çi îro weşandinê wê kanalê tune yê. Ev nimûneyê gogê gelek hene wê dişopînin û gelek guhdana vê kanalê dibe û hêviya serkeftinê û pîrozbahiyê jê re dîsa. Mamoste Yusrat wek jinek Kurd berpirsa ji rêxistina jinê azadî pêşerojê de çi karê te heye çi bernameyê te te amade kirine ji bo jina Kurd yanî çi karî tê karî pêk bînî? Belê em dixwazin ku em roniyê bidin li ser kar û xebata jina Kurd ew jina Kurd ku girokê ji roja wek leşkerekî nediyar bû di civaka Kurdî de. Me didît dema zordariya rejîmê de ku ew jina Kurd Gelekî karê wê hebû lê karê wê veşartî bû ji ber tirsa rejîmê li ser hebû nikarîbû di rêya rêxistinî de karê xwe derxîne lê em karin bêjin wek mecbûr bû wek nediyar bû ew li pişta mêrê kurd bû wê civak di mala xwe de civat çê dikirin civatê siyasî siyasî mehkûmîn li mala xwe vedihewandin Piştî ku gimêrê wê ket zindana bi ket hepsa de me dît ku wê karîbû rêveberiya rêveberiya mala xwe bike û wan zarokê xwe xwendin bide û wan zarokê xwe bi zanîn bide û karîbû civakek rast û durist ava bike. Ji ber ku ew bû stûna avaniya civakê. Bi rastî em dixwazin ku hinekî roniyê bidin li ser kar û xebata wan jinan. Ew jinê ku di demekê de di demeke zordariyê de kar dikir û di dema ku nikarîbû Bigota ez Kurd im lê ê wêna Kurdayetiya xwe bi cî tanî. Piştgiriya zilam piştgiriya layê xwe bû. Karin bêjin ê bernameyekî te hebe ên pê tva tva kesa bênê bikê mêvanê xwe ser ezmûna xwe biştexilin. Belê em dixwazin ku em hewl bidin em van kesa em bînin bikin mêvan û em bernameyekê wilo çêkin wilo ronîdayî li ser xebat û jiyana wê. Bi rastî ne jina Kurd a gogê em dibêjin em dixwazin bi tevahî bi tevahî ser rola jinê jinê me Kurd hunermend hene, jinê me Kurd nivîskar hene, jinê me Kurd helbestvan hene, jinê me Kurd jin di hemû awayê jiyanê de karîbû rola xwe bişkîne û kare kar û xebatê bike û gava bavêje lê mixabin gelek jin ku kar kirine lê hîn ronî li ser kar û xebata wa tune ye. Em dixwazin ku di rêya vê kanalê re em wan jî bidin xuyanî, em kar û xebata wan bidin xuyanî û em pênûsa wan bidin xuyanî bê çawa ev jin karin himber zilam wek wekheviyekê bi zilam re. Dema ku dibêjin wekhevî em nabêjin em em wekheviya wekhevî em dibêjin divê em himber zilam bin bi bi xurtbûna xwe bi qeweta xwe lê em em bi fikir û ramanê xwe em em xwe ku em himber zilam in bi pênûsa xwe bi fikrê xwe bi kar û xebata xwe. Em dixwazin ku em programekê wilo çêkin ku em roniyê bidin ser kar û xebata wê. Gelek spas ji te re û serkeftinê ji ser te dixwazin pêşerojê de înşallah. Spas. Jî dîsa pîrozbahiya kanalê dikim û hêviya serkeftinê ji bo wê û ji bo we tevan. Gelek spas. Tek baqî dengê te tune. Dengê te tune. Deng deng tune. Bibûrî îro birastî îro problem çêbû. Min got spas Yusra ji bo hebûna te û te ser bextiyar in birastî. Te bextiyar in û serbilind in ku pêşerojê de programê xwe te li dar xîne di riya vê kanala Peyv TV. Mêvanên me yê ezîz spas Yusra. Ez ê wa pêşkêş bikim têxim ser ekranê Mamoste Silêman Mehmûd û her wekî dî jî hunermendek hatiye Kek Mesûd Yûnis. Ez xêratinê bo heduka dikim. Silêman tu bi xêr hatî. Gelek spas mamosta spasiya we dikim ser vê dawetnameyê û em îro gelekî kêfxweş in ku ji Vienna jî em bore amade ne. Spasiya te dikim, spasiya mamosta Brahîm Yûsif dikim, her kesê ku vî karî rabû, vî karê pîroz. Silêman spas gelkî bo te ez te mûn dikim. Em ê bihêlin hevalê me Yûnis Mesûd ji me stranekê bêje bi rastî min kî westiyan in ji bo karibim wilo ji nivre em xwe wek wî updatêr bikin. De baş e. Kek Mesûd tu bi xêr hatî carek dîtir. Xêra Xwedê li we be, sax be, te spas dikim. Di pêşiyê de êvar baş we teva re, êvar êvar baş temaşevanê Peyv TV re bi hêviya serkeftinê me ji kanalê Peyv TV re û ji hemû karmendê wê re û ji wek dibêje bi hêvî me karibe wek dibêje hestê me bigihîne miletê me karibe hestê ke hunermend be ke helbestvan be wek wek dibêje êşa miletê me nî Kurd di pêşerojê de bide xuyanê kirin hêviyê me tê mezinin û Ez dibêm qey hûn ê li cem wan hêviya bin. Dîsa pîrozbahiya we dikim di rojek wilo de bi hêvî me gava ewilî yê wê ji îro pê vê gavê we her wilo mezin bin û em ê bi we serbilind bin. Spas Mesûd ser van xaftinê xweş dawa destê xwe bavêje tembûrê da ku tûro hûn jî li vir dîlanek bêtin xweşka Furqa û Kerem. بس berê Mesûd mesaj kerema te Mesûd tu kamîra xwe vî rengî panayî tu wilo deynî wê gelekî baş be. Tay ka ez ê ez ê hewl bidim. Erê wala hewl bid ji bo tembûra te jî xuya bû wilo em û xelkê li me jî temaşe dikin wê tembûrê bibînin. Gelekî baş e. Aha tamam. Baştir e wilo. Gelekî baştir e. Saet xweş. De baş kerem bik em ê em ê wilo ji ter bihêlin bê hemî şaşey bo te bi. Sağ be. Dilê min tu ye Canê min tu ye Jîn û evîn êş û birîn her tiştêm tu ye Tu ye evîn Wiyara şîrîn Gula min Nesrîn Gula tu yê Nesrîn Dilêm kir bîrîn Ji bo te çav dinerîn ke gote bibîn Na gula tu yê Nesrîn Dilêm kir bîrîn Ji bo te çav dinerîn ke gote bibîn Her dem hêsra dibarîn gava te nabîn Ti carî nakim axîn dibînim Nisrîn Dilê min tu ye canê min tu ye Jîn û evîn êş û birîn her tiştêm tu ye Tu evîn yara şîrîn gula min Nesrîn Tu evîn yara şîrîn gula min Nesrîn Spas. Zû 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 nedeyîn tembûrê sik. Em em backstage em gelkî kêfxweş bûn. Me li wir dawet dikir. We spas dikim. Min xwest wek dibêje ez bi. Bi wek dibêje bi vê perçak ji strana min ê 2003 bes pîrozbahiya we bikim û dîsa jî serkeftinê ji wer dixwazim. Hêviyê me di we mezin in û inşallah di rojê pêş de em ê bi we serbilind bin. Cihê kêfxweşiyê îro kenalek bi navê Peyv li wek dibêje li kenalê menî Kurdî zêde dibin. Her wiha em bi we serbilind in. Bimîn di xêr û xweşiyê de rêz û silavê min ji bo hene. Tu sax gelkî spas Mesûd em jî gelkî kêfxweş bûn bi te û tembûra te em hêvîdar in pêşerojê di wilo em em demek xweş bi hevdûr biqedînin û tu bibin mêvanê gelek programê me spas gelkî Mesûd. Baş spas Heval Silêman em ê li hevdû vegerin. Silav ji bo te Nadîn Mêrsînî ew jî hevalkî me yî dostkî me yî hêjayî û gelkî çalak e li ser Facebook. Spas gelekî silavekî bo min jî heyî bo we teva heye. Silêman tu çawa yî Silêman? Ji mêj bi me me dengê hev nekiriye me kar û barê te hinkî dema koronayê bi rastî gelek kar û bar sivik dibe. Kerem bik. Saxbê mamosta bi rastî me jî gelkî bêriya we kiriye me zû de hevdû nedîtibû. Destpêkê ji min jî û hemû endamên Înstîtuta Çanda Kurdî ya Vienna pîrozbahiya we dikin. Em em dibînin û gaveke gelekî baş e ku dengek ji nivîskara ji rojnamevanê Kurd re çêdibe. Em hêvîdar in û karibin tiştekî nû pêşkêş bikin. Û dîsa jî me dixwest ez bêjim ez hêvîdar im ku qenata we peyv TV bêhtir derfetê bide xort û ciwanên Kurd ê ku dinivîsênin. Helbestvanê me yê ciwan jî hene. Ez hêvîdar im hûn jî weke helbestvanên mezin, weke nivîskarên mezin bi amir temin mezin û derfetê bidine wan jî ku ew jî dengê xwe bigihênin. Tiştê ku dinivîsênin, romanê xwe, wêja xwe ew jî diriya qenala we bigihênin xelkê. Bêguman vay nimûne li pêşiya te yê Fedwa Husên ew jî civayek me ya Kurd e, nivîskar e, wekî dî jî vayê programa pêş bixîne. Fedwa tu jî karî pirsa ji Silêman bike bes ez ê pirsekê bikim dû re tu pirsa xwe bike. Silêman ana tu hûn wek Enstîtuta Kurd li Vienna û bi rastî hûn gelkî çalak in û wilo kvalîtêtek we heye, kwalîtêtek we heye yanî hûn kesê hûn tînin jî dikin mêvanê xwe însan hêjan in. Em ê çawa ka karin min wek kar û barê xwe bi hev re bikin, em çawa karin xizmeta we bikin wek Enstîtuta Kurd, hûn karibin çalakiya xwe meselen ser peyv TV demekê ji dema hûn karin belav bikin, kerem bik. Xwedê mamosta em ê kêfxweş bin em çalakiyê hevbeş bikin weke enstîtut jî weke peyv TV em dibînin û ev derfeteke gelekî baş e ji me re jî weke dezgehên çandî kulturî li Ewropa ku rûpeleke wilo çêbûye, dengekî wilo ji Kurdan re çêbûye û em ê kêfxweş bin çi rengê têkiliyê hebe, karê hevbeş hebe em kêfxweş in. Gelekî baş e Silêman. Fedwa tu pirsê te ji bo Silêman hene? Silêman Xortkî çalak e û serokê Enstîtuta Kurd Viyenayê. Kerem bik. Êvar baş mamosta. Êvar baş mamosta. Çawa Peyv TV karê tevlî karê we bê û ka jinê di nav we de kar dikin yanî têkiliyê war bikin hêviyê we bicî bikin ciwanê we hûn ê çawa karin alîkar bin me re. Xwedê gelek projektê me hene, projekteke me heye li Vienna, koma xwendinê ya Vienna, ew jî birêveberiya xwişka me Munteha Ferhê ye, belkî em karin we bikinin têkiliya pê re yan endamê enstîtuta me, endamê rêveberiya enstîtutê Şeqlawa ew jî keçikek gelkî aktîv e li ser sosyal medya, belkî em karibin têkiliya bi hev re çêkin. Ez dibêjim wê tiştekî baş bê. Dest xweş. Gelek spas bo karê we em serkeftinê ji we dixwazin. Pirsek ji bo mamoste Silêman hebe. Mamoste Silêman reîsê Enstîtuta Kurdî, Seroka Enstîtuta Kurdî li Viyanayê. Mayka te girtiye. Silêman êvar baş tu çawa yî? Êvar baş, çawa tu baş î? Ez baş im. Ez gelekî kêfxweş im ku ev nifşê ne ev ev xort û keçikê me yî xweşikî delal ê creative weko bi îngilîzî dibêjin mubda ku bi rastî karibin ew jî tev me bin di Peyv TV û karibin xwe bêjin. Bi rastî ez yanî min got ez dîsa carek dijî dibêjim Peyv TV hêlîna me hemçka ye lê em gelekî gelekî giring ji me re ku hûn wek ev cîlê neh ê ku derketiye ku hûn jî tevlî me bin. Em ê gelekî kêfxweş in. Kêfxweş bin vî tiştî bi rastî Silêman. Ez spasiya te dikim, spasiya hebûna te li vê derê dikim û te qal kir ane te got em çilo karin têkelî bi hev dûr bikin. Ti me bide naskirin bi hevalê xwe yî din çi nivîskar bin çi kîjan rengî be ekîd sersera serçava û em dilê me û Peyv TV ji wer vekirî. Gelek spas. Min kêf û xweşiyê da. Te jî wilo. Spas gelkî Silêman înşallah nêzîk em ê karibin têkiliyê bi hev re bikin. Sabî. Oxir be. Hejar Têlo êvara te jî baş wek em dibînin li backstageê mêvanê me neman. Doktor Mehmûd nizanim çi jê hat gelo li dara an. Na li vê derê ye deqakê ez ê banî bikim. Baş e. Bi rastî gelek dixwestin beriyane derbas bin ji min dinivîsandin min ji wan got derbasî je nizanim ka ew jî problemek problemek wayî teknîkî heye. Rastî me dixwest stranvan bên mamosta me dixwest stranvan bên pişkî wilo wek dibêjin Gelek dixwestin destpêkê dema wa jî tune îro wek got hevalkî Derwîş heval Derwîş got Di eynî wextê de di eynî wextê de xastenana yanî saet nehe dehe gelek weşan li Ewropa li Ewropa gelek gelek weşan li dar in. Yani ev vê eşxasa jî wekî dî jî yê saziya jî gelek weşan li dar in ji ber vê awî xuyayî wa jî wa mêvan kiribû. Wayî doktor hat Dikare berdewam bike pê paş pirsên min jî ji doktora dikarim bikim. Em em dîsa biqed dimînim Mehmûd ez dîsa wa ştixaliya hemşika bêjim ez çi bikim. Spasiya we dikim bi rastî ez gelek spas dikim ji kak bavê Manî re xwişka Îsra re ji te re vîn karê delalî ku pêşkêş kir bi rastî we ji yani carayeke mîne ku hûn halo derdikevin û dîsanekê bingeheka Weke dû jî bingeheke mîdya li cem we tune bû lê we tiştekî gelekî pêwîst û gelekî xweşik we bi pêşkêş kir û ez hêvî dikim ku di dema werê de wê gelekî baştir bibe. Gerek em bizanibin ev kanala me tenê ji kê heke berî niha dengê me nehatewa ez dixwazim bêjim ev kanala me bi kesayeta xwe tenê wê nikaribe tiştekî civata kurdî timamî re bike em bi arîkariya kanalê dî mîdya dî arîkariya rewşenbîrê me arîkariya hemik giştiyê endamê yekîtiya giştî ya nivîskar rojnamevanê kurd em timam kar bikin diriya vê kanalê re weke mîdya diriya em ê bêjin Rojnama me yî Goder dikeve ya pênûsa nû ya erebî û ya kurdî her du beşa veşkê ev timam em dixine bingeha ku em karibin dengê em rewşenbîra bi timamî bigihînin civaka xwe kurdî mîjoka miletê xwe bicekî bi pêş bixin yanî rasta gelek tadarî û zordestî ser me hatiye kirin bi sedê sala gelek kar tê kirin ji bonî mîjoka miletê me her tim piçkî li paş bimênê em dixwazin arîkarîkê vî miletê re bikin bi xwe re bikin bi civaka xwe rewşenbîrê bikin civaka xwe tevgera xwe re siyasî re bikin ku karibin karekî bikin ji bonî miletê xwe û ew kar bikevê xizmeta ku ino em di roja werê de em welatekî xwe azad çê bikin em ji bin destiya dagirkara re xilas bibin. Ev timam armanca her yekî ji me ye, armanca miletê Kurd e, armanca mîdya me ye, armanca rewşenbîra ye. Ev bi taybet ez karim bêjim ino em weke mîdya em ê ti şoreşa pêk newênin bi taybet lê bi arîkariya miletê xwe bi arîkariya rewşenbîra timamî belkî em karibin şoreşekê di mîjoka xwe miletê Kurd de çêkin ku ev bibê bingeh ji bonî pêşeroja me ve. Ez hêvî dikim ku em di roja werî de programê ku pêş bêne pêşkêşkirin di vê kanalê ve kî kesê ku pê rabê çi di warê ziman de bê çi di warê civakî de bê di warê folklorî de bê hem beşine siyasî miqedimên hem beşine yanî ji bonî tunduristiya milet ji bonî êşa milet ji bonî birçîbûna ku îro miletê me tê de dijê ji bo koçbara yanî program gelekin gelekin çi kesekî got xwe ve bibîne karê programeke xweşik ji bonî milet pêş bixê milet arîkarî pêr bike ev deriyê vê kanalê ji wara vekiriye û em ê gelekî kêfxweş bibin ku karibin ji xwe re yanî karibin. Tiştekî ji bonî miletê me bikin. Ez dixwazim yani rexnek rexnekê bikim hinek rexn li me hatine kirin û wela em kanaleke ne serbixwe ne bi taybet kesî serbixwe nîne ev tiştekî dehê cara me ev ştegalî gotiye û û ke heme endamê Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd vê ştegaliyê her car dubare dikin her tim meyzandineke ma çi di warê siyasî de bê çi di warê rewşenbîrî de meyzandineke me yani yek xas heye yani meyzandineke me me girêdaye kesekî di warê siyasî partiyê me de di warê siyasî de çekî qenc bike em hecî hertim em ê piştgirtiyayê bikin tiştekî goşaş bike li gor meyzandina me em ê rexnayî bikin. Ji ber wilo jikê em ê em dibêjin û em rast ne serbixwe ne lê em ne girêdayî ne bi ti partî ti bi hêzê siyasî ve alîkariya me hertim ji cem hebû em hertim em bûniyê ku em xwe amade dikin xwe hazir dikin em xwe pêş dixin em hertim jikê piştgirtiya her kesî dikin ji qeweta xwe ji hêza xwe ve ji bingeha ku em ser ava bûne Yekîtiya Giştî ya Nivîskarê Kurd. Yanî ev kanala ha jikê bi hêmeta Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd hatiye amadekirin û em dîsanekê dubare dikim silav û rêz ji hemû kesê ku amade bûn, yê ku li me guhdar kirin, yê ku axiftin kirin û ez bi taybet silavê germ ji kak Diktor Ridwan re dişênim tunduristiya wî bi rastiyekî hevalekî min î dost e di îro tunduristiya wî ne gelekî baş e. Ez spasiyayî dikim û rexnê wî nayê xweşik yanî wek ku gotî meyzandina wî na û xortê dîjike ku amade bûn. Dîsaneke dirêj nakim li we timama spasiya we dikim. Ez hêvî dikim ku dema werê de em serkeftî bin û em tiştekî pêwîst ji bo nî civaka xwe yî miletê xwe yê çi koçber bê çi yê di welat de bê û bi taybet kesê di welat de yê ku îro birçîbûnê dijê yê îro kehreba wa nîne yê îro av tune yê îro gelek bihabûn cima çêbûye tunduristiya wa gelekî xirab e yanî em gelekî hertim jikê gerek em nêzîkî civata xwe ya hundirû bibin ew yê herî yekemîn e gereke di bîr û baweriyê me de bê yanî di mîjoka me de bê û karê me ji bo ne ewa bê Silav û rêz ji we timama re û serkeftinê ji we re û ji kanala me re dixwazim. Spas gelkî Doktor Mehmûd kanala me teva ye. Niza xwişka Majda Ehmed xuyayê nama kiştepsîne Evîn. Dibêjit bê ez kerger. Umer bimîne em ê dawî bikin bi hev re bemê programê bi dawî. Kerem bik tisane Evîn ji te bixwînim. Ez karim bixwînim, bi kerem bike te bixwînim. Evîn can ez Kerîm Mewalik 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 wek bi erebî mixabin wê a okey we temaşevanên peyv komî Tevlî dengê xweş bi rastî Silav ji bo te Majda ji vir heya Swêd û silav ji heme hevalê me û ji heme ê ku li me dinerin ana çi heval bin çi dost bin çi ehl bin ez bi rastî ez gelekî kêfxweş im ku li vê derê ne. Min dixwest dubare bikim bêjim silav ji bo heme evê ku xelkê ku me re ku li me dinerin ku talîqat nivîsînin. Wek gotî jî bavê manî Yani hêviyê millet gelek gelek me heye. Hêviyê wa heme dikeve dilê me, dikeve ser pişta me û em ê hewl bidin, em ê çi qeysî em karibin ku va hêviyê wa em bi cî bînin. Hûn heme ciyê îhtîramê li cem me û hişkirina me gelekî ji wer teva heye û Mehmûd nizanim bi ku çû. Mehmûd çi bi te hat? Dîsa. Xemna kizan evîn. Va na deriyê min girt xuyayî dengê min dirwîna û dengê wî ji bo çîk çîna. طبعا gelkî spasiya ev kesê ku ji me komentar nivîsandin lê belê xwişkek Ezîz navê wî jî Ezîza ye gelkî reşbîn e eger em bêjin ne çakbîn e em navê xemgîn jî Lê belê reşbîn e, nerîna wê reş e, ji yekser wilo yekî îhbat dike ji bo kar û barên Kurdistanî. Ez mixabin xwişka delal heger tu bixwaze tiştekî taze pêşkêş bike dikare rojekê bibe mêvana me û hemî tiştê dilê xwe de tu bêje. Bes wilo yekser tu hukm dike li ser televîzyonek nû taze dest pê dike hemî kewadirê rewşenbîr in, rojnamevan in, xibrak wa heye di xwendinê de, di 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 pirtûka di dan di berheman de hema tu yekser tu wilo hukm dike nû ev televîzyon jî wê tu karî neke her wer wê gotina ji xelkê re bêje û hew ne zêdetir. Na xwişka ezîz ne wilo ye. Em ji roja roj karê xwe yê xebata xwe yê netewî dikin. Karê xwe yê toreyî û çandeyî dikin û em serkeftînin û em karin bêjin cihê baweriyên cem xelkê xwe. Fegotinê xwe ji xwe re bêt ji recaen. Wek me got her du xwişkên delal û Doktor Mehmûd jî mewcûd e. Ev du saet. Bavê Manîn xwest vê dê tiştekî bikim axiftinekê bêjim hinek name ji me re hatin weke silav bi rastî ji me re hatin em zanin gelek bi rastî hinek kese kesayetîn bi kes weke weke kes ji me re şiyandin weke xweşka Sêvî Îzolî Malpera çar Doktora Sîvî Îzolî doktoreke gelekî bi nav û deng bi cihê rêz û îhtîramê ji Fransa yanî spasiya me kir. Ew di we gotî serkeftin ji vê kanalê re xwest. Kak Omar Kalo ewîna gulin ji me re şiyandin. Kak Sîpan ji qenala 24 ewî gulin şiyandin. Qenala ya Elyom ya bi erebî dibêje hinek endamê wî na taban ne bi navê qenalê bi navê xwe kesayetî ji wê dê gulin şiyandin. Qenala ez bawer dikim kenala Ronahî ji kê weke hindamê wê na ne kenalê bi navê xwe taban ji bonî şaşitî çê nebe ne kenalê weke bi navê kenalê bi navê xwe kesayetî ji kenala Ronahî ew ji ke silav şiyand yanî gulin şiyandin. Xweşka xizna berî niha berî di kenala Ronahî de wê jî kar dikir ew jî gulin şiyandin. Weke yanî dilxweşiyê ji me re dişiyandin. Ev ê ku ji min re kesayetî ev silav weke daxwazîkê ji me re şiyandin, ji me re pêşkêş kirin. Ez spasiya we timama dikim û ez hêvî dikim kesê ku rexna me bikin, rexnekê bikin em gelekî kêfxweş in ku rexna wa bigihê me, bes di cihê rexnê de karê bêjî ka me ev rexna em halo dibînin wê halo baştir bê. Ku bedîlê rexnê bibîn yanî dewsa rexnê de tiştekî bêjin ne bes rexneke ji bonî xirakirinê ev rexna ji bonî xirakirinê bi rastî mala me xirakiriye miletê me kurd hêza me siyasî ya hizbî ya rewşenbîr her tim jikê me rexna hev dikir û em dixwazin hevdû kêm bikin ti cara me nexwestiye yanî ev karê ku em hevdû bilind bikin nizanim cema kêm gelekî kêm e em hêvî dikin ku em alîkariya hev bikin Em kêmasiyê hev kêm bikin û em bihêlin qenciyê me zêde bibin. Em bihêlin hevdû em derxine ser meydanê em wadar vanî bixin. Yanî niha çi kenaleke ku alîkariya me bike em ê gelekî spasiyayê bikin ji me bê em ê alîkariya bikin. Em têkiliya pevre bikin em pevra mijarina programna pêş bixin. Yanî ev ê cihê rêz û îhtîramê bê ji aliyê me ve ji hemû kesî re. Çi di warê mîdya de bê, çi di warê rewşenbîrî de bê, heta di warê siyasî de jî kê em amade ne. Spas dikim, em hêvî dikin rexin, rexin ne ji bonî avakirinê bê, ne ji bonî xirabûnê bê. Bê guman dektor yanî ez ê der bibûrîn her du xwişkên delal yanî hîn me kar nekiriye hinek henin wilo weko me got bi erebî dibê sewdawî yanî reşbînin bi rastî reşbînin wilo bi yekser hukum dikin ser karek hîn me kar nekiriye yanî hîn destpêka me yê Wek min got xebra me heye, xebra heme hevalê me hene, exlebê we akademî nin, gelek di warê elamê dixwendin in. Yanî hêvîkê bid me ku em karekî baş bikin, karekî di pêşerojê karibin vê tipê. Karê me bibîne û rexne li karê me bikin. Bêguman yanî wek doktor got rexnekê bike ji bo avakirinê. Ya duhê me kar nekiriye te cî di rexna te hazir ji bo çi? Kerem bik. Mamosta Baqî xwest ez bêjim. Bi rastî Peyv TV ciyê wek got ciyê hûn ê rexnan me bikin, hûn ê me rast dixwazin em tiştên din bikin ji we re. Taban em hemil vê derê dibin karekî tenê hêviya me ku welatek me çê bibe. Lê heya ku welatek me çê bibe divê em civata xwe rast bikin. Ev e armanca Peyv TV ku em vê civata hanê ji hevdû nêzîk bikin, em ji hevdû nêzîk bikin, em dest pê bikin bizanibin yan jî hîn bibin çilo hij hevdû bikin, çilo hevdû qebûl bikin. Heger em hevdû em hij hevdû nekin, em xêrê ji hevdû nexwazin ka gelo miletê di wê çilo hij me bikin wê çilo me qebûl bikin. A di dewam dixwazim bêjim ciyê rexnê li vê derê li cem me heye lê ciyê wek ku bavê manî got tê bê min bişkîne, tê bê ihbat min çêke, tê bê ji min bê tu xayîn û tu nexayîn tu welatpêrêz ev ciyê wê li peyv TV tune ye. Em vî tiştî ebeden qebûl nakin ji ber ku heya ana bes e, bi rastî bes e. Heya ana bi sedê sale derbas bûne ku em hevdû dişkînin, ku em hevdû dêşînin, em hevdû aciz dikin. Ev tişt ebeden nayê qebûlkirin. Yanî em em qebûl nakin vî tiştî li Peyv TV. Rexnê we hene ser sera û ser çava dixwazin em tiştên di bikin kerem bikin ji me re bêjin em çi karin bikin. Em ji bo em alîkariya ê ji derve jî bikin û ê hundir jî bikin em hij we teva dikin lê hûn ê bên we me bişkînin û îhbat me re çêkin bi rastî em yanî weqt neyî nema dem nema bi rastî dem nema ku em tiştî bikin. Kerem bikin. Gelekî spas Evîn zane deqak me ma ez ê di gotina dawî bidim berî ez bidim fedwa du xortê me yî delal bi rastî hemî rêza me ji hemî kesê ku komentar kirin tarîxê xwe nivîsandin rêza me ji we re ye rêza me ji Mihemed Hemo heye ez bawer im navê wa bû Wî jî tiştekî xweşik nivîsand. Her wekî dî jî nivîskarê me yê hêja Ebdulwahid Elwanî silav û rêz pismamê delal silavê min bo te henin. Her wekî dî jî nivîskarê me Siyamen Mîrzo berî ana danî bû û her wekî dî jî va Hewas Mehmûd dîsa silavê ji me re dike û tewfîq û necah. Fedwa tu xelekê bi dawî bîn û em ê xatirê xwe ji temaşevanan bikin. Kerem bikin. Ez dibêjim kanala me kanaleke dîjîtal e, îmkaniyatê me tîqenî belkî hindik bin lê hêviyê me û daxwaziyê me ji bo pêşxistina civaka kurdî, ji bo pêşxistina çanda kurdî bidine xuyakirin, folklorê kurdî nêzîkiya civakê li hev bikin. Ji bo vî karî em hêviyê me gelekî mezin in. Em serkeftinê ji teva dixwazin, em dixwazin tev me re alîkar bin. Şeva bimîne xweş û bimîne xêr xweşiyê de. Şev baş bimîn xweşiyê de.